Baş e, temaşevanê hêja hêvara we bi xêr û em bi xêratina we dikin li ser malpera me Stûna Kurd. Mêvanê xeleka me hîro mamoste Qado Şêrîn nivîskar û rexneger ji Elmanya bi me re ye û ji xwe mijar jî wê li ser rewşa çandî be yanî mebestê me rewşa çandî yanî çîrok, helbest, roman û wekî di jî yanî têkeliyên em bên roşenbîr û siyasetmedara bevdir re çawa ye û erk çi ye û ser berhemê mamoste Qado Şirîn em ê hinekî rawestin û nemaze ser ezmûna wî di warê rexnegeriyê de. Em ê wek nivîskar û wek rexneger em ê nêrîna wî werbigirin li ser rewşa siyasî a Kurdê me yê Rojavayê Kurdistan. Em xêratina we dikin û em bi hêvî ne hûn vê weşanê li dost û hevalê xwe jî belav bikin û çi pirs û rexnê we hebin ser serê min ser çavê min. Em ê niha mamoste derxîn ser ekranê. Mamoste Qado Şîrîn bi navê xwe Brahîm Berekat û bi navê Stûna Kurd em bi xêratina te dikin. Gelek spas, êvara te bi xêr kekê Brahîm, êvara te û hemû bîneran xêr û xweşî be. Bi hêviya ku em karibin îşev dilê xwe ji hev dûr vekin lo, yanî her em nikarin tiştekî bikin, tiştekî mezin, lê em bikaribin derdê xwe ji hev dûr yanî bibêjin û çi bêjim, dilê xwe ji hev dûr vekin, zelal bikin û meseleya hin meseleya şirove bikin yanî. Çi bikin yani? Spas dikim. Bijît mamoste, ez te spas dikim, te vexwendina me qebûl kir, tu birayekî ezîzî. Em te spas dikin. Em pir kêfxweş in te hîro mêvanê Stûna Kurdî. Zor spas. Mamoste ez wekî vê destpêkê de ez dixwazim wisa kurte jiyana te kurtayî ji temaşevana re bibêjim û piştî wê ez ê em ê pirsa ji te bikin. Baş e. Temaşevanê hêja hinekî li ser mamoste Qado Şêrîn hinek zanyarî me kom kirin ji xwe re. Mamoste Qado Şêrîn di sala 1967 de ji dayik bûye li gundê Narozê a nêzîkî Qamişlo. Xwendina xwe yê lîsê li Qamişlo kiriye û ji xwe li Dêrezorê Enstîtuta a Matematîkê xelas kiriye û hatiye li Qamişlo bûye mamostê ê mamoste demekê li wir mamostetî kiriye û sala ji sala 1982 de dest bi nivîsandinê kiriye û ji xwe mamoste yanê bi Kurdî dinivîsîne û li ser vê mijarê jî yanê yanê tekez dike di rûpela xwe de û di her axaftinaka xwe de dixwaze em bên miletê me, nivîskarê me bi Kurdî binivîsînin û dibêje hew kesê ge bi Kurdî jî nenivîsîne dibê berhemê wî nakeve yanê xizmeta Kurdî yan jî nakeve pirtûkxana Kurdî. Mamoste gelek yanê çîrokê di wî, gotarê di wî, nivîsandinê di wî Rexne di wî di kovar û malpera de û rojnameva de rojnama rojnemayan rojnema bigure rojnama de hatiye weşandin. Wekî di jî bi xwe serokê malperekê bû di beşê Kurdî de ê Malpera tîrêj bû. Erê. Erê weşandina pirtûka dexil vir. A tîrêj bû erê. Û û ji 2000 û eva ji 2002 heta 2007 malpera tîrêj bû. Ji 2012 heta 2015 jî wek berpirs bû di beşê Kurdî di rojnama Pênûsa Nû. Mamoste Qado Şêrîn di nav wêjevanê Kurd de naskiriye bi nivîsê xwe yê henek tê naskirin û ji xwe hinek xelat jî wergirtine piştî ge va çîrokê xwe yê kurteçîrok çêkirine hinek xelat jî wergirtine û ji sala 1995 li Holanda dimîne lê wekî di jî endamê Hevgirtina Roşenbîrê Rojavayê Kurdistan bû di 2004 de di wir de roleka wî jî di damezrandina vê hevgirtinê de jî heye. Mamoste hev bi kurtî hev zanyara bi dest me ketin. Ez lêborînê dixwazim di xwendinê de hinekî me şaştî kir. Tu dixwazî tiştî li va tiştê ge min gotî zêde bikî? Ya nizam kak Brahîm çi yanî ana Te wê dekê li ber navê min nivîsandiye te diya jî yani min bi erebî xwendiye me hemûya bi erebî xwendiye el katib we naqid Qado Şêrîn. Belê. Yanî derfeta te û ba bîneran yanî ez pêşî rexneyekê li te bikim rexneyek tu jî te bi erebî nivîsandî ne bi kurdî. Yani gerek kurdî balo yani tu zanî ez çiqasî zik êş û yan jî nijadperest û yan jî çi bêjim zimanê kurdî diparêzim gerek ji bo min bi kêmanî ew elkatib we naqid qado şêrîn bi kurdî be ev çû a din kekê Ibrahîm ji birayê xwe re bibêjim ji hemû bînera re jî di 2009 de min yekemîn pirtûk çap kir serok û merok a çîroka bû. Wê çaxê Evdille Koçer nivîskarekî ji Kurdê me yê Bakurê Kurdistanê yê hevpeyvînek li gel min çêkir. Di dûrê di rojnameya Rûdaw di wê çaxê Rûdaw rojnameyek li ser pela çap dikir. Hevpeyvîn bi min çêkir di derbarê wê pirtûk û çîrok kurte çîrokan de. Yek ji bersifa min got bi pirtûkan mirov nabe nivîskar. Wî ev gotina min kir manşêt ji bo wê hevpeyvînê. Ez ana dubare dikim. Berê heftiyekê jî dîsa tedî salekê ez dûrî Facebookê ketim eger hat û mijar vegeriya nizam çi ez karim bibêjim bê çima salekê dûrî Facebookê ketim. Me ev gotin min dubare kir yanî bi pirtûkan mirov nabe nivîskar. Ê min ta niha min yek pirtûk çap kiriye ji bo çîrokê xwe. Lê gelek çîrokê min hene. Eger wê pirtûk ez kiribim çîroknivîs yan jî nivîskar bi rastî ez gelekî şad im, gelekî kêfxweş im. Lê diyar e yanî ji 2009 em ana di 2024 de ne kak Brahîm ez bi xwe rojane dişopînim û dixwînim û karê min bi pirtûka re ji ana jî di mozeyxaneyek Holandî de li gel pirtûka kar dikim. Karê min jî ev yanî. Ê mamoste bes pirseke ji ber de bibûra bibûre. 17 hineka 15 16 20 pirtûk derxistinê nebûne nivîskar. Demek ne bi pirtûkan bi rastî mirov dibe nivîskar. Yani tiştekî din heyî mirov dike nivîskar. Ya tişta çi ye min dixwaz vê bipirsim ji bo çi em bêjin ne bi pirtûka me re dibe nivîskar ya jî ew tiştê ke tu dibêjî ya pîvan û prensîpê te ji bo tu vê bikî nivîskar ya jî em bên pirtûka çê dike ya filan yani prensîpê te çi ne mamoste? Baş e. Kak Ibrahîm yani prensîp ana li gor cîhana wêjeyî yan jî çi bêjim edebiyata cîhanî mirov yani çawa bûyî nivîskar diriya ku xwendevan çiqasî mirov dixwînin çiqasî bersifa û berteka xwendin û berhemê merov didin rexnevan yani rexnevan ji xwe ew mirov dikin nivîskar yani gelo li ba me li gel me Kurda yani rexnevanek hey ne yek yani yek tenê nebese gelek rexnevan wext hatin û berhemê te rakirin û rexne kirin û gotin wela em wîna di astek bilind de dibînin û rexne bikin û bibêjin wela em wî nivîskar dibînin û bi wijdan bin ya tedî ana li ba me Kurda yani mixabin rexne bûye êrîş ne yani eger hat û mirovekî wek ez ana rexne dikim yani em jî Mamoste ji xwe bigora min got meselê rexnê jî kek Qado meselê rexnê jî heva xaleke ji programê em ê hinekê li ser rawestin. Lê ez dixwazim destpêkê de mamoste Qado tu li ser hinekî yanî li ser xwe yanî wek em bên te kînga dest bi nivîsandinê kir û tu ketî bin kijan bandorê yanî yanî kir gevên nivîs bi te şîrîn bibe û ji bo çi em bêjin te kurdî te hilbijartiye tevî ge jimarê ge kurda niha em bên îge dixwînin kêm in Niha çiqasî ez hewl didim dîsa te dît xwendinê de dîsa me hinek şaştî kir derkir. Yanê tevî ge em bêjin îge dixwînin jî yanê jimarê wan kêm in û zor yanê zor ew kesê me roşenbîr dime û kesî xwedî heşmend û ezmûn û filan bi zimanê biyanî dinivîsînin. Mamoste bi kurdî dinivîsîne. Mamoste kînga dest pê kiriye. Mamoste çi bûye sedem em bibêjin dest vê hevê kiriye û xêre te ji bo çi te çîrok te hilbijartin mamoste Qado hane bi kurtayî em ê vê pirsê ji te bikin dest pê kê de. Fermo. Ya Birahîm zane ez naxwazim bi rastî ez wilo qala xwe bikim wilo ez xwe mezin bikim û ez bibêjim xelk hemû êgê min dixwînin zanin bê ez kî me min kengî dest pê kirî yan jî nizam çi min yani ez ji te bêjim xwe fila di heştê û di dua de min dest bi kurdî kir û bi rastî pismamekî min ana li Broksil dimîne Hebîb Îbrahîm wî ji min re elfabeya zimanê kurdî anî û min yanî heftiyekê ez ji mal derneketim ji oda xwe û min xwe bi xwe fêrî ku ji ber wê çaxê tu zan em hemû dizanin ku li Sûriyê zimanê kurdî qedexe bû. Yanî min xwe fêr kir û bi alîkariya dost û heval ez bêjim û di dûv re îca zimanê kurdî yanî zimanê dayika min e, zimanê bavê min e, zimanê xwişk û birayê min e yanî ez bêjim ev zimanê hanê jî bêxwedî ye, bêdewlet e. Yanî sazî û çi bêjim saziyê ku zimana diparêzin di ba me tune ne. Ê wê kî vî zimanê bêxwedî biparêze ku ne ez bim tu bim mirovê wisa dilsozê vî zimanî bin. Min ji wê çaxê di bi rastî ê min rojekê nebûyê derd ji min re û neketiyê bala min de ez bi zimanê serdesta yan jî bi zimanê xelkê. Yanî zimanê me heyî têra min dike û bêtir jî ku ez pê binivîsîn. Ez ê çima bi zimanê xelkê binivîsîn? Ez derdê xwe li gor asta zimanê dayika xwe a ku ez jê fêrî kurdî bûm, têra min dike ku ez derdê xwe bibêjim. Ez ê çima bi zimanê xelkê binivîsînim? Berhal di gor di salê heştêyî de wê çaxê bi rastî yanî tu zanî li Sûriyê zimanê kurdî qedexe bû, kovar, rojname tune bûn. Lê wek destpêk yanî ez ser xwe bibêjim Gurze Gul hebû, Konê Reş û Ebdulbaqî Huseynî derdixistin. Yekemîn çîroka xwe a bi navê Kortik yani ana te li destpêkê jî te da anî ziman ku ez bi mîzahî yan jî saxir ez bi xwe jî şêweyê saxir dinivîsînim çîroka saxir û heta gotarê min jî ê ku bi navê Qilçix di malpera Tîrêj de te ew jî anî ziman di 2002 heta 2007 ku min sernivîseriya zimanê kurdî dikir û ew malper jî bi rastî malperek Kurdistanî bû li çar perçeyê Kurdistanê tê dinivîsandin û bi riya wêna min gelek nivîskar ji wê çaxê di ji xwe ta niha têkiliyê min û wana berdewam in û me hevdu nas kir. Yanî qilçix û gotarê rexneyî û nizanim çi. Yekemîn kovar ku Gurzek Gul bû min çîroka Kortik bi uslûbê saxir tê dinivîsand. Di dûvrê îca hêdî hêdî dûrê stêr derket, di dûrê çi bêjim Yani kovarên din jî derketin navê wan çi bêjim ya wela 30 sal bêtir qediya. Lê min ta roja îro tenê bi zimanê Kurdî nivîsandiye. Destpêkê wek her kesî yani me helbest nivîsand. Lê min xwe tê di helbestê de nedît bi rastî. Û ez di helbestê de ez nabim ez têkçûyî û faşil wek ê niha yanî. Lê di dû min çîrok nivîsand min dî ez azadiya xwe sînorê çîrokê tune ne. Ez bêtir dikarim derdê xwe bi azadî di çîrokê de bibêjim. Yani meseleyê ez dixwazim çareser bikim yan jî meselaya pirsgirêk bin çi bin yani wek çîrok bi wî şêweyê saxir mîzahî nizanim çi di riya çîrokê re bibêjim. Ê çîrok jî çîrokê te bibira çîrokê te yani êt klasîkî ne yani ji bav û kala te biriya lê te jem xwe te çê dikî afirandinî. Na na ê ji ber xwe çê dikim ez bi xwe çê dikim yani çîrokê min jî nêzîkî çi bêjin civakê ne. Yani ez bi xwe jî yek xwe yekî ji civakê dibînim ez ne yani ana tu kîjan çîroka min bixwînî tê be ya vaya to na pêr heftiya çû berî mehekê sala çû bi mir çêbû. Yani ew kêfxweşiya min bi rastî. Çîrokê min jî yani hema pirtûka a min serok û merok yani tu zanî serok û merok yani çi ne yani serokê partiya û serokê me Kurda çi anîn serê me Kurda yani min navê wê kir serok û merok ji ber derdê me pirsgirêkê me belkî ji dû van pir pirtir bûne. Mamosta tikanî hinek nimûne ser ev çî evê getit bêjî ev pirtûka ez serok merok qane bi kurtayî yani naveroka wê yani ji bo çi te wisa dikî dibê serok merok. Yani tabii yani lehce zimanê me de wexta me serok merok yani çişkî hene mera wan hane zeîf dike. Serok merok yani rexnê te ser wan yani rexnê te çi ye ji bo çi te wisa got ev naveta li wan kir. Baş erê kaka ana yani li Rojavayê Kurdistanê wek nimûne bibêjim tu zane em 3 milyon hene nizam belkî bêtir bin. Min bi xwe berî 3 sala lêkolîn kir heta 114 15 sazî rêxistên partiyên siyasî hene. Demek 113 14 15 serokê me hene. Ê ya Xwedê gelek. Yani çi bêjim û her yek jî dibê ku ne li ser destê min be Kurdistan rizgar nabe. Ê baş wetan hat çima Kurdistan ji me re rizgar nekiriye? Demek hûn derewal me dikin, me dixapîn hûn tenê xwe mezin dikin û xwe diparêzin. Yani ji ber vêna min navê pirtûkê kir serok û merok. Yani çima jî naveroka wêna yan jî nav ji ku hat partiyek Kurdî Kurdistanî kongirê xwe li dar dixe. Dibêjî gerek em serokekî hilbijêrin ew çîroka ku xelata di 2003 de jî xelata yekemîn a kovara zevî wergirt. Îca li hev dû nakin ji bo ku serokekî hilbijêrin. Dibê wela gerek em serokekî bikirin wek çûlo tîmê futbolê wek Barcelona, Manchester United û Real Madrid û Bayern lîstikvana dikirin. Ka wer em ê jî serokekî ji xwe bikirin. Radbin wê çaxê ca serokekî Amerîkî, Ewropî evê ku bêtir zanin siyasetê bikin. Te diyana Kurd yani rexneya min tu ji min bipirse zê bê Kurd nizanin siyasetê bikin ji bo wilo bin dest mane. Îca gotin ka gerek em serokekî bikirin. Serok kirîn jî pêşniyara zarokekî bû. Zarok jî ê berpirsyarekî bû ku ew jî bi xwe re anîbû kongir wî li derve ji xwe re bi gogê dilîst. Got çilo tîmê gogê bi lîstikvana dikirin ka hûn jî ji xwe re serokekî bikirin wê ev pirsgirêka we çareser bibe. Radibin dibê wela pêşniyara te bi rastî a zarok wek zarok gelekî baş bû. Ji xwe re serokekî pêşniyar dikin ji bo ku bikirin em bêjin wek Bill Clinton wê çaxê yanî. Îca çîrok li ser vê mijarê yanî wilo bêtir sixriyet yanî bêtir mîzahî. Mamosta qado wekî din yanî niha yanî heta bi çi qasî em bên va çîrokê diget te çê kirine yanî bandor em bên li civakê kiriye em bêjin bersiv û ê xwendevana çi ye dişopînin yanî rewş çawa ye di vê derbarê de em bên çi bandor kiriye vê vê çîrokê diget te nivîsandine. Xwedê bibore ez kek Ibrahîm ez vêna nizanim. Yani ez ji te bêjim yani çimkî ne me berî ana min got yani ku rexnevan tune bin mirov berhema derdixe wek ana gelek dostê min ana yani ana ez bêjim salekê û ta vê hevpeyvînê yani ku ne deha bi bêtirî deha bîsta 30 40 pirtûk derxistinê 50 100 pirtûk lê bawer bik yani tu jî dişopînim û ez jî dişopînim û em ana ê gilme temaşe dikin jî dizanin yani bêşek wê gotina min piştrast bikin. Yani pirtûk derdikevin du kes li ser wana nivîsînin û ê dinivîsînin jî dilê nivîskar xweş dikin yani merivê wî ne dostê wî ne jêr like dikin jêr li çepka dixin ji wî hez dikin wek dostê wî ne lê ne dilsozê ziman in û ne dilsozê edebiyatê ne. Ne rexnevan in yani ez vêna bibêjim ez ana ser xwe bibêjim kek Ibrahîm yani ana min gelek dostê xwe rexne kirine bi rastî ha yani ana nivîskarê mezin wek Jan Dost wek Helîm Yûsif wek gelekê din min rexne kirine yani ez nabêjim ez rexnevan im û nizanim çi min û na yani çilo min got ez ne nivîskar im mero bi pirtûka nabi nivîskar ez xwe nivîskar jî nabînim te danî katib wer naqid yani ez xwe nivîskar jî nabînim bera xelk bê qado nivîskarê Min gelek dostê xwe jî rexne kirine. Kurdê Bakur nivîskarê mezin me rexne kirine kêfa wa hatiye. Yani li gor nerîna xwe li gor bîr û boçûnê xwe yani bê rexne jî nabe. Belê belê mamoste bes rexnê te em bêjin niha rexnê te yani te dî yani rexn felsefaka wê jî heye û em bên qewanînên wê jî hene. Şert û mercê wê hene şert û mercê. Li ser çi yani em bêjin tên can dost tê rexne bikî ya jî em bêjin yekî berhemek helbestek çêkiribe ya jî em bên yekî gotarek nivîsane yek jî em bêjin awazek çêkiribe. Yani pîvan çi ye ji bo tu filanî rexn bikî û filanî rexn nekî filan. Erê kek Ibrahîm ana di vê hevpeyvînê de yanî te dî şert û mercê rexneyê bi rastî gelek in yanî ez bibêjim ji edeba klasîk yan jî çi bêjim wêjeya Rûsî gelekî kevn a Amerîkî gelekî kevn ê Ewropî gelekî kevn Wa bi xwe şert û mercê rexneyê gelek şert û merc danîn û her yek jî bi şêweyê xwe îca yani li gor şert û mercê vê dibistanê, wê dibistanê, dibistana din, a waqeyî, a realîte, a nizanim çi, a nûjen, a nizanim çi yani ka bê tê li gor kîja şert û mercê kîjan dibistana wêjeyî tê rexne bike. Lê ev li ba me Kurda yani bi texmîna me bes e ku tu rajî pirtûkekê û tu li ser binivîsîne. Eger te dît ev pirtûk serkeftî ye, gerek tu bibêjî wela ev pirtûk serkeftî ye, tu bi wijdan, bi dilsozî rexneya xwe bibêjî, ji bo nivîskar jî baş e. Yanî pirtûkek derkeve û ana Jan Dost nivîskarekî em bêjin nebêjin nivîskarekî me yî mezin e, gerek em rêzê lê bigirin. Ez şaş neşaş ez li ser binivîsînim gerek kêfa wî bê. Ez şaş neşaş ha. Yanî ana ev pirtûkê derdikevin nemaze ê helbesta û piştguh dibin Ya de fêm bikin demek helbestê we ne tu helbest in yanî du insan li ser navîsîn tenê dostekî te di do ji te like kirin 50 like tu bû helbestvan yanî ana nîvê ê niha dinivîsînin kak Ibrahîm ez bi xwe bi rastî newêrim li ser wa binivîsînim vekirî li pêş te û li pêş hemû bînerên camêr ê te bibêjim ez newêrim li ser wa binivîsînim yani min nivîsand ji min xeyîdîm ez karim ana gelek nava jî bêjim ha yani eger bê xwestin lê di derbarê ziman de wekî didî şerm jêr navê yani ez binivîsînim ez bêjim wala ev ne helbest e bawer bik xeber û sixêv jî ji min hatine yani ji ber vê yekê ya ev nerîna min e ya min tu xincerê jehrkirî li te nedane ev nerîna min e gerek tu rêzê li nerîna min bigire yani wek çawa Voltaire digot ez ê bijîm ji 100 salên zem çiqasî ji bo ez mafê. Te biparêzim ku tu biaxivi û derdê xwe bibêjî. Yanî em Kurd gerek fêr bibin. Cegerxwîn digo xwendin nebî kes naçî pêş, peyda dibin pir derd û êş. Min got ev helbesta wî ev malik du gotinek tenê tê guhertiye. Ez tim jî dibêjim û belav dikim û ez dibêjim Cegerxwîn bes min gotinek jê guhertiye. Ev min guhert rexne nebî kes naçî pêş, Civak naçî pêş, peyda dibin pir derd û êş. Ku rexne tune bin, siyaseta kurdî li pêş nakeve, civak li pêş nakeve, însanê kurd li pêş nakeve. Ji xwe kurd sê pirsgirêkê kurda hene. Eger hevdu qebûl nekin, li hevdu guhdarî nekin, ji hevdu hez nekin, kurd nabin xwedî dewlet. Ev gotina min ê dawî ye. Baş e spas dikim mamoste Qado niha baş e niha ji 95 de te hatî Holanda gelo em bên li vî welatê biyanî te te çi dayî wî welatî wî welatî daye çi daye te yanê di warê em bên di warê nivîsandinê de wexta me ra li xerîbê be li welatekî biyanî be çi qasî bandorê dike yanê ji bo em bên te berhemê te zêde bibin û tu zêde binivîsînî û tu dikevî bin tesîrê û em bên xwe bi civaka kurdî ve girêdî xerîbî çi qasî bandorê li te dike ji bo nivîsandinê? Bawer dike Brahîm ez 1995 ve hatime hatime Holanda ta roja îro yek mehê tenê Êş ji zikê min derket ew jî meha Adara 2015 bû. Ez mehekê çûm Hewlêrê, wê çaxê malbata min ji Qamişlo hatin Hewlêrê me hevdu li Hewlêrê dît. Wê mehê ez bi rastî jî wilo zik êş di zikê min de tune bû, ez wilo kêfxweş bûm, rehet bûm. Lê mixabin bû hema 30 sal, kêmî 30 sal piçikî ez hîn neçûm Qamişlo, berî du roja jî min li ser nivîsand. Mixabin yanî min gelekî bêriya Qamişlo kirî û xerîbî jî çi min gelek caran li ser xerîbiyê jî nivîsandiye. Ji bo min xerîbî qeşa perçeyek qeşa dizani qeşa çî ne kak Brahîm? Belê. Bûz bûz qeşa Wilo te deynî ser agirekî hêdî hêdî wê çi bû qeşayê bê wê ne tenê bihile. Îca wê bifûre jî wê bi ezmana kev namîne yanî esera wê jî namîne yanî xerîbî wisayî wek qeşa li ser êgirê mirov dihilîn mirov pûç dike. Yanî bi rastî xerîbiyê tenê pişta min şikenandiye. Ez ana li welatekî azad im û her tiştî yanî çi ez ziman dizanim ez her tişt lê bi rastî ne kêfxweş im. Bi rastî jî Yanî xwezî ji xwe berê hefteyekê min nivîsandiya û Kurd hema gi teqînek, pirsgirêkek, êşek çê dibe fêrî revê bûne. Yanî ez ana dibêjim ê mez nereviya ma, ez ana vêna dibêjim geleka jî belkî nivîsandin gotin wa tu jî reviyayî. Ê bi rastî ê min ez ji kêfa xwe re hatim Ewropa. Wê çaxê tiştek tune bû. 95 de ez ji kêfa xwe re hatim bi rastî. Ez ne lê hema teqînek tiştek çê dibe wek ana li Qamişlo, li Efrînê, li Serê Kaniyê, li Kurdistanê di 92 de wext dema ku Daîş di kîjan salê 2011 12 de bû derbasî Başûrê Kurdistanê bû. Yani kes Kurd ya fêrî revê bûn law ku hûn ji xaka xwe hez dikin. Yani gerek hûn nerevin bên kuştin û nerevin Kurd yani ji bo ku ev xaka ya Kurd bimînin û Kurd li ser xaka xwe zêde bimînin û guhertina çi çi dibêjin jê re yani çê nebe gerek Kurd tim li ser xaka xwe zêde gelek bin. Yani ana li Efrînê ez zanim 95 bûn ana dostê min dibêjin yani dibê em nemane li Efrînê. Ê mixabin kamê çi Efrînê vegerînin û Serêkanî. Ji xwe ser Efrînê dîsa baş a rewşa wê ji ber Serêkaniyê ve. Serêkaniyê du kes nemane. Mixabin yanî ê kamê yanî ne wisa ye tu Kurdistana xwe girêdayî yê gerek tu xaka xwe bernedê. Û ê min rastî jî ana ez pêş bînera dibêjim û ê dostê min û mirvê min dizanin. Mû pîreka xwe du cara sê cara jî şer kir dema ku şoreşa Sûrî dest pê kir 2011. Min got ku Beşar Esed û rejîma Esed birûxê Roj û nîvekê ez li Holanda li Ewropa namînim. Ez ana jî ku Qamişlo vegere nîvê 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 azadiya ku Hewlêr tê de ye ez li vir namînim. Û îro jî Mamoste ger tu biçî Qamişlo bibûre ha ger tu biçî Qamişlo niha yanî kes wê ji te re problema çêke ez tenga çêke em bên. Ger tu biçî Min ez ana ev 30 sal ez venegeriyam û wê çaxê jî gelek dostên min vegeriyan Qamişlo bes ez venegeriyam. Ez mirovekî çi nikarim pê li baweriyê xwe baweriyên xwe bikim. Wê çaxê dostê min diçûn Lamana ji muxabarata tanî jêr digotin Lamana gi tu veger welatê xwe, cem dayika xwe, bavê xwe, devera gi tu lê çêbûyî. Ya min digot zê çilo li vê dikê li Qamişlo li Sûriyê ez çêbûme, ji dayik bûme ez ê herim Lamana ji muxabarata bînim ku ez herim cem dayika xwe, welatê xwe. Min dikir nedikir min nikarîbû vêna qebûl bikim û ez venegeriyam. Û ez ana jî venagerim ji ber ku rejîma Esed hîn heye û ca bi ser rejîma Esed jî yanî peyê rejîma Esed ana desthilat in. Yani ne ez bêjim wê min bigire min têxin zindana ez vê jî nabêjim ez ana zindî li gel te me ez vê jî ez dikarim herim Qamişlo belkî tiştek jî çênebe ha ne ez bêm girtin û ne kesek ji min bê tu bi xêr hatî ne bi xêr hatî karê tiştek jî çênebe ha yani bes ez ji qîm û reza ji baweriyê xwe venagerim narim wê dekê ji ber ez ji wan nerazî me ez herim wê dekê ez ê rûyê wa spî bikim وەختê belkî ji qestî jî îşê xwe ji min neynin ez vegerim bêjim min ew Qado Şêrîn hat ew qasî li dijî me dinivîsîn me îşê xwe jê nanî wê rûyê xwe bi min spî bikin û ê gidirin jî eyn rûyê wê rejîmê wan peya spî dikin ta ku dema vedigerin Qamişlo. Mixabin. Baş mamosta vegere dîsa yanî warê wêjeyî niha em bêjin bi hezara Kurdê me li Ewropa ne û li seranserî cîhanê bela bûne wiqas nivîskar û çîroknivîs û ew kesê romana dinivîsînin. Gelo me yanî wek Kurd wek hew kesê romana û çîroka û em bêjin helbesta çi bandor em bêjin li wêjeya cîhanî kirine ya jî wêjeya cîhanî çi yanî awakî din yanî çi nasnama wêjeya Kurdî heye piştî wiqas Kurd em bên derketin û li Ewropa û li xerîbê de re dinivîsînin. Divê çawa tu şirove dikî? Na yani ez bêjim kak Brahîm yani zimanê Kurdî çimkî ne zimanê dewletê yê dewletek azad serbixwe em bibêjin yani ana ku em bêjin li Rojhilata Navîn Sûriye, Iraq, Tirkiye, Îran ev em Kurd bindestê ve her çar dewletan e û ev her çar dewlet dagîr kerin li ser welatê me û xaka me û miletê me. Wek miletê dijî em bên Ewropa yanî Kurdistan ne welatekî azad e. Lê eger tu bi wijdan bê û li edebiyata Kurdî roja îro binere ji çaxê Celadet Bedirxan ku kovara Ronahî û kovara çi bêjim Hawar di dor Ronahî û ta roja îro Kurd yanî bi rastî yanî miletekî seyr seyr yani seyr bi Kurdî tê wateya ecêb. Yani zindî zindî edebiyata Kurdî ana yani ez bi wijdan dibêjim a Kurdî gelekî li pêş e. Û ez ana ez romana dibînim yani bi rastî ez bi xwe gelekî serfiraz û serbilind im. Miletekî bindest û bê dewlet û bê saziyên ku ziman diparêzin ev roman, ev helbest, ev çîrok, ev gotar, ev ziman yani tê nivîsandin ev qas kanalê televizyona li gel ku rexnê min gelek ji wa hene û li paşin lê dîsa jî gelekî gelekî baş. Bi hêviya ku ya xwezî bername bûlo 5-6 saeta baş bo me karîba em ne ez û te tenê bana me karîba em li ser hemû mijara kanalê televizyona çima Kurd lê temaşe ne. Em kanin bikin pêşniyareke baş e pêşerojê de em kanin tew hinek adî jî bikin mêvan roşenbîr û ji xwe re nîqaş bikin. Mamoste bes pirseke ez te bikim niha baş e niha bi rastî yanî di warê romana de yanî li her çar parçeyê Kurdistanê jimarê ger romana dinivîsînin tu kanî bi tiliya wan bişmêrî. Na na. Yani pir helbesta dinivîsînin. Na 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 na. Roman bi Kurdî ha me besê bi Kurdî ne bi zimanê Tirkî û Erebî fa. Bi Kurdî roman pir kêm in bi rastî. ناغم ناکه نه نه مشتر got kak Brahim ana êk romanê jî yani Bextiyar Elî mirovekî serkeftî ye Jan Dost mirovekî serkeftî ye Helîm Yusuf mirovekî serkeftî ye me bakur bêne ez bijmêrim tiliyê dersta wê gelekî derbas kin dest tiliyê te û ê bînera jî na na ez vê yekê bi rastî bibore yani gelek gelek hene romanê dinivîsînin û romana serkeftî bes min e wergerandin edebiyatê li pêş dixîne. Yani ku zimanê Kurdî neyê wergerandin wê çaxê wê bimîne çi yani ew qewqa em jêr dibe şeytanok nizam çi yani wê bimîne teng di çi di civaka Kurdî de di çand û edebiyata Kurdî de wê ne bi cîhanî. Lê ez ana bi rastî gelek nimûna karim bibêjim romanê Kurdî êdî werdigerin zimanê İngilîzî, zimanê Almanî, zimanê gelek zimanê cîhanî bi rastî yani gel nana ana ez çi bêjim kek birayî ana tenê yani mixabin yani ez vêna bi pêkenok dibêjim yani ana do min nivîsand belkî te jî xwend serê malê helbestvanek lê. Belê belê belê. Yani serê malê yani mixabin te dî helbest. Wilo bûyî çi yani ji hineka were ku helbest wilo gelekî hesan hema kî bikare hema gotinê ferhengî gotinek xerîb yek li vir nizam çi kir wilo şikil û nizam tiştek pê nîst bû helbestvanê. Kaka Xwedê helbest ne wisa ye. Yani min jî rabû min got wela birê malbatê malbata me û mala xal û apa û ji bo helbestvanek di malbatê de tinev kêmaniyekê gerek qado bibe nivîs helbestvan. Rabû min jî xwe kir ez bûm helbestvanê malbatê. Ez necihî ya min xwend xweşik e wellahî. Ne yani zanî ew bi xwe sixriyet ha yani rexne ye rexne ne ez helbestvanim na bi rastî ne helbestvanim xwe nivîskar jî nabînim bes rastî ev e. Ya ez ana yani karim nava jî bibêjim mixabin kak Brahîm hin yani ev ê gana xwedî pirtûk ya şerm bikin. Facebookê hûn kirine helbestvan û ji xwe me ev jî berî di roja belkî te xwend. Çilo Facebookê hûn kirin helbestvan wê Facebook wilo jî we bişkîne wê we biçûçik bike agahdar bin. Çawa wê biçûçik bike yani çawa wê biçûçik bike mesela jê çiye wê biçûçik bike? Ha. Min e Facebook di 2009 de derket kengî derket? Ne ji bi nizanim. Berhal wê çaxê yani dibe qey wa sala bû. Belê. Ana derdikevin çi tiştekî wilo sê çar gotina wilo sê gotin du gotin pênc gotin nizam çi qala avê dikin û qala gula dikin û gul şikest û nizam nizam şemitî bû helbest ev ne helbest e. Îca wê çi dostê wî dostê wê ê malbatê çend heval like û pesnê bidin wê serî jî lê bibe daf jê were bû helbestvan. Ne wisa ye helbest ne wisa ye dîwanekê derxîn pirtûkekê çap bik û bere xelk bixwînin û xelk bibêjin wela ev bi rastî vê helbestê ez êşandim. Derdê min got ez tev li hev kirim. Yani xircir bi mir çêkir. Wê çaxê ez zanim te helbestvan e. Yani ne ew çend like ê gişter tên. Yani veya ne ne ev like ê ser Facebookê mirov nake helbestvan. Ji bo wilo ez dibêjim yani çilo Facebookê te mezin kir bi çend like a wê Facebook wilo jî kare te biçûçik bikî yani. Mamoste min got rola jina yani di nivîsandinê de di helbesta de te di vir de jî li ser jina te nivîsandiye te nivîsandiye jinê helbestvan ta wek me bû bi rêk û pêk û rêz bû aniha bi qasî jimara pirtûkan serê wê mezin e bûye û têkelî wê bûye kerafî. Yani rola jina wek tê xuyankirin di wir de jî yani rexne te ser jina heye eno helbesta dinivîsînin yani bê meyar ya jî nizan yani te ser vê mebesta te jê yani biraz kak Brahim ana civaka me jî wek civaka Erebayê wek a ez nabêm wek a Tirka ji ber Tirk bi rastî civaka wan li pêşê ji a me pêşketîtir e wek a Ereba ez bêjim. Belê. Jin ana ji bo me yani jinek xweşik derbasî malekê bibe em ê giş matmayî hema tenê nizam em ê çi bikin wê çi bi serê me bê ez nizanim bi rastî. Yani jin bibe helbestvan û ku xweşik be û ca nexasim golo yani dilê xwe mêra wilo bi çatê û nizam çi xweş bike ew salekê kare bibe navdewletî. Kare xelata Nobel wergire li ba Kurda ha ne li ba Ewropa û Amerîka. Mixabin jin yani ew tim li pêş e. Yani ev belkî 40 sal heye ez bi Kurdî dinivîsînim ez nabim ez lê helbestvan Seydayê Tîrêj. Yani jinek do nivîsandî çima ku xweşik e kare çava bide kare çatin nizanim çi dilê xelkê xweş bike û nizanim çi bi gelekî pêşiya Tîrêj e bi rastî Seydayê Tîrêj nemir. Yani mixabin civaka me wilo ye. Ji ber wê min nivîsand ana jî jinên hene ana dinivîsînin ji wa were ku jinên bûn helbestvan hema yani yekî wek Qado Şêrîn ê ya û ama Qado Şêrîn ne yek ha em gelek jî hene ne tenê min bi rastî. Jê were ku hema pirtûkek di do sê derxistin bo helbestvan. Ê baş e çend kesa xwendin û çend kesa bi dilsozî pesnê te da. Ji mir wê na diyar bik. Ji mir wê diyar bik demek bira te helbestvan e. Kerem bik. Tiştek tune yani rexne tune. Û xwendevan tune. Yani mixabin xwendevanê zimanê Kurdî jî kêm in. Yani ez vê jî zanim ha. Ez ana ser xwe bêjim bi rastî kak Brahîm ez ana bi Kurdî dinivîsînim û wextê 20 like ya 25 ya jî min berî heftiyekê du vîdeo daxistin bêtirî 1000 kesî lê temaşe kirin. Te dîl ba mero diyar dibine. Belê belê derdike bela. Serê mûte 20 kesa 30 kesî like kirine. Yani 1000 kesî lê temaşe kirin û 20 kesa like kirin. Ez fam nakim bê ez carna postna ji qestî da dixim ha bes ji bo ez hişê xelkê hişmendiya xelkê nas bikim bê ka xelk çi difikirin. Bes xelk nizam ya tedî xelkê me ne dîsa lê ez zanim ku postên tên xwendin ez derim çalakiya dibe ya posta te a te li ser apoçiya nivîsan li ser partiya nizanim çi li ser wekî din ya te derdê me got. Ê baş te çima like û şirove nekir ya dibe wela ez nêzîk herim Qamişlo. Tu dibînin ne? Yani çûna Qamişlo di ser berjewendiya Kurdistanê digire. Mixabin jî wilo bûya. Yani xwe her kes ji bo xwe dikil ne ji bo Kurdistanê. Yani mixabin. Mamosta Qado ta yani ji bo mesela zimanê Kurdî yani na çi pêwîst e ge em bêjin tu malbeta yani awakî yani giştî yani tu milet tu zimanê Kurdî ban şêrîn bikî yani çi şert û merc gerekin ge milet zimanê xwe vegere, kultura xwe vegere, çanda xwe vegere, zimanê Kurdî bixwîne, xwe fêr bike û namazan bên li Ewropa derfet heye. Yani çi yani çi şert çi şêwe cem te heye tikanî bibê çi temaşevanan re. Kaka bi Xwedê kak Ibrahim yani ez bi xwe bi tena xwe tu dibîne ez tenê bi Kurdî dinivîsînim û ez hewl jî didim bi Kurdî yani li ber dilê xelkê şêrîn bikim ya ev zimanê dayika we yê xiyanetê li dayika xwe nekin bi zimanê dayika xwe bixwînin û binivîsînin. Yani ev ê ku bi erebî dinivîsînin yani ku we bi erebî nivîsan dîsa tu ji mir dinivîsîne ha ji mû te re dinivîsîne ha kak Ibrahim. Yani qey ji min û te pê kî hevalê wan û kî dixwîne dîsa em Kurd xwe bixwene. Layê Xwedê, qîza Xwedê de bi zimanê dayika xwe, bi zimanê xwe binivîsînin. Ya laws qurbana we min walla kesek ev ziman mayî di destê me de. Min kak Ibrahim ez vê nimûne tim zimanê Kurdî wek çûkekî di destê me de em ji wî çûkî jî gelekî xweşikî jê hez dikin û tim hema wilo ayn dikin destê xwe ser dibin. Tiştekî me Kurda ji vî zimanî pê nemaye. Eger ev ziman ji her bawer bikin tiştekî me Kurda namîn em rût û tazîd xak ne destê me de yê, dîrok ne destê me de yê, desthilat ne destê me tiştekî me Kurda ji vî zimanî pê nemayî em xwe pê ser bilind bibînin. Em pê bibêjin em Kurd in. Yani bi vî zimanî em Kurd ma zarokê min li Holanda ne li vir çêbûne yani li vir çêbûne Holandî ne bes tenê bi Kurdî dişteqilin dê me Kurd in. Ya hûn jî ji kêr dinivîsînin ya ana min ez ê tiştekî dî jî bêjim ez ji bo zimanê Kurdî yani ez bi xwe şerm nakim ez tim jî eşkere dikim. Yani berî heftiya çû te jî xwend kak İbrahim belkî yekil me guhdarî İbrahim Hiso dostê min e û bi erebî jî hatiye û helbestê ji ereba jî çêtir baş dinivîsî ez vê jî bibêjim. Lê ji bergê êrişî zimanê Kurdî kir min posta wî bi navê wî daxil ser rûpela xwe min gote ferm û helbestvanê Kurd bersifa wî bidin. Min xwe daweta dorê xetê sor lê xistibû belê. Mixabin helbestvana jî bersifa wî na nedan ha yani bes min bersiv û gelek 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 dostê nivîskar bersiv dan û şirove kirin min îca wek bersifa wana jî min bi gelek şêweya bi gelek bersiv da. Fermo kerem bikin bersifa İbrahim Hiso. Dîsa ma bêviya İbrahim Hiso yani li helwesta xwe vegere û zimanê Kurdî gerek ew jî wek min biparêze tu bi erebî dinivîsî ez wê meselê jî fam dikim yani bê mesele çi ye. Lê dîsa jî İbrahim Hiso dostê min e û bi erebî gelekî ji ereba çêtir dinivîsîne. Yani ez vê jî bêjim ha yani bera şaş fêm neke min êrîşî wî kirî na ez ser zimanê Kurdî tenê qebûl nakim. Fermo. Baş. Mamosta Qado pirsin din jî hene wekî din mêvan jî pirsa dikin. Bi rastî dixwast vê jî ter bibêjim. Te carekê wisa jî nivîsandiye kek Qado te nivîsandiye rewş wekî niha yani berdewam bike dê 2044 de Kurd namînin. Yani mebestê te ji vê postê çi bû yani 2044 em namînin wek getir bêjî. Yani ji kîjan alî de em namînin? Na kak İbrahim ez ana ez xwediyê gotina xwe ma yani ez ne ez ana rojane ez rojane yani ez çi bêjim ez bêjim ez gelekî dixwînim nizam dema me biz dixwînim tu ne biz naxwînim bes çi yani ez gelekî ez pêr dijîm bi vê pirsgirêkê. Ana ji xwe li zimanê serok û merokê partiyê me bi nerdema derdikevin ser kanalekê diaxivin sêr bê gotinê wana bi erebî ne. Yan jî ka partiyê me di çi astê de ne. Yani li rewşa Kurda bi giştî biner ziman, civak, siyaset, çiqas Kurd li Efrînê mane, çiqas Kurd li Serêkaniyê man, li Qamişlo. Penaberî çiqas Kurd hatine Ewropa ev ê li Ewropa giş destê xwe ji wa bişo ha yanî ana ez gelekî bi qayîş im ev 30 salê min gerek ez ana ba ter ba ez ana nebama mêvanê te gerek ez ana bibama Holandî û min çavê xwe edesa kesk danîba. Lê ji ber bi rastî ez gelekî yanî nijadperestekî Kurd im ji bo wila ez ma min Kurd û zarokê min ji min Kurdtir in. Kurd bi zimanê xwe hema li Facebookê bine kak Brahîm tenê bi Erebî dinivîsînin yanî evana û cîlê ana destê xwe ji wa bişo evana nema Kurd in. Bawer be cîlê TikTok in. Kurdayetî ji war qala Kurdayetiyê bike bi te dikenin. Ê 20 salê de evana bibin 40 sal ana Kurdayetî ez û tu Kurd mane. Ê ser 50 salî re Kurd mane. Pêşmerge yanî ana pêşmergê salê 60 û 70 ê wek ana ez jî 2015 diçûm Kurdistanê min bi çavê xwe dît. Pêşmergê ana dirin hey saeta pêşmergetiyê dikin heftî kêl malê ne ji bo dolara ji bo pera. Yev ne pêşmerge ne vana. Ana gişer mebest Kurd çel û çara de mamosta yani namînin yani mebest yani hebe eno mebest ev yani mebest ana Kurdayetî hêdî hêdî ana li Bakurê Kurdistanê Kurdayetî nemayê. Ana nêzîk li ba me jî desthilata heyî a desthilata PYD birêve dibe wekî ana Kurd li Rojavayê Kurdistanê nemane. Yani giş penaber bûne Kurdayetî li wir tune apoçetî heye yani ana tev pirs nekir bes ez gerek bêjim. Yani li wê de apoçetî heye te apoçî be tu serkeftî ye tu nizam çî tu Kurd e tu wekî din tu ne apoçî tu xayînê tu xwe firoş tu Erdoganî ye. Lê yekî wek me ez êm ez Erdoganî me. Berhal yani bi rastî jî ana dawetê me li Semawend û dawetê Kurda bine li Ewropa li Qamişlo nizanim li ku dîlanê Kurdî neman li dawetê Kurda. Yani gelek ciwana ana erada ew erada Şamî Helebî tînin. Muzîka Kurdî yani nizam guhertinek çê dibe bilez rihê Kurdayetiyê nemaye. Yani ziman hêdî hêdî namîne bira. Ya min ez tiştekî berî tu zanim belkî te şopan berî du meha dayika min wefat kir. Rehma Xwedê li dayika gişa be. Du 2011 hat vê dekî adar û lawkê min du sal kiribû digo pirtûk, mase, pênûs ji dayika min fêr bû gibêji mase, qelem, kitêb digo ka adar ya digo mehekê li ba min ma digo ka kitêba min deyê ser tawlê. Kuro lam gulayê Xwedê ev mehek te ya çawa çi min wê çaxê dayika xwe min rexne kir min got min dayika xwe bê ziman dît. Hîn ew gotar di malpera de hîn jî her kes kare bixwîne. Yani zimanê Kurdî nemayê kes nema pê diştexile. Baş yani حتى mamosta te behsa keç zarokê malê rehmetî Cegerxûn jî te kiriye. Te got heta hew jî bi Erebî jî dinivîsînin. Te heta li ser wan jî te gotiye û keça wan jî li te red kir. Yani bersiva te da got çi problem nîne gemara bi zimanê Kurdî jî binivîsîne. Na problem heye ama kî bi Kurdî binivîsîne gerek zarokê Cegerxûn bi Kurdî nenivîsîne. Şermek mezin e. Bi Erebî mebesta te nenivîsîne. Yani ama ser wê mayî ana Kurd yani ana yani ana êk bi Erebî dinivîsîne bi Tirkî bi Farsî Kurd ana yekî gilvir mezin bû wek zarokê min bi Holandî bi Almanî Fransî İngilîzî binivîsînin gazin ji wan habe. Lê ya ana Kurd yani ku xwe neparêzin û ji netewa xwe re ne nijadperest bin bawer bi em çima nebûne dewlet ana ev pirsa serekeyî em çima nebûne dewlet. Yani ana em ji xwe bipirsin çima Kurd ne ya xelk giş bûn dewlet Kurd tenê bin destman çima em ji xwe vê pirsê ji xwe bikin. Yani em çi ne zana bi rastî şerm dikim êm ez ber xwe şerm dikim. Bawer bike ez şerm dikim gerafêtê deynim ya. Yani Kurd ser vê ino Kurd ji bo çi nebûne dewlet te xwe bersiva xwe te daye te nivîsandiye te gotiye helbestvan ji bo helbestvaniyê hunermend ji bo xwe nivîskar ji bo xwe roşenbîr ji bo xwe gişt ji bo xwe yani ne ji bo Kurdî te divê dixebite. Numune hene bi rastî ji ana ji xwe xwe ana ji ev tiştê çû ket xwe de em nabêjin bes ji ana şûn de bişopînin bê helbestvan nivîskarê Kurd li ser Facebookê ya medya civakî çi dikin. Bê çi dikin tenê reklama pirtûkê xwe helbestê xwe çîrokê xwe nizam çi dike û êdî jî stranê xwe hunermend stranê xwe ê şêwekar tabloyê xwe dadixe her yek ji xwe dike serokê eşîrê ji eşîra xwe dike serokê partiyê ji partiya xwe dike ya Mihemedê Mûsê û Salihê Gedo wekî di kuro law du endamê we tune ne ew ji xwe dadixin dibê Salihê Gedo Mihemedê Mûsê nizanim kî nizam çû serdana filan kes leyê Xwedê te ji xwe da yani endamê wa tune ne lo endamê wa tune ne ew ji xwe va çalakiya dikin eger mêr bana eger insan bana eger Kurd bana ya wê gotar û rewşenbîr û nivîskar bana serokê partiya 40 salî siyasetê dikin. Bi Kurdî nizane biaxive, derdikeve ser kanala hevpeyvînek 5-6 deqa, 10 deqa ji 100 gotinî 76 neh Erebî ne ê di Kurdî. Ê layê Xwedê git tu Kurd ba, tu zimanê yanî git te pirsa Kurdî te ji dil raşt ayê gerek hema bikê malî tu bi Kurdî biaxiviya. Te zimanê Kurdî bixwenda û binivîsanda. Ya ji mir serokekî partiyê me bîn gi bi Kurdî gotarek nivîsandî, yek gotar. Tiştekî ji va tişta tune. Yani ka zê çilo bawer bikim ku tê min rizgar bike. Bi Kurdî gotar nizanin postekê bixwînin binivîsînin. Ez ê çilo ji vana bawer bikim û her tiştê wata xuyanî, rabûn, rûniştin, xiric bi Erebî. Berê heftîkê kak Brahîm ez vêna jî bibêjim Partiya Fesla Yusuf, Partiya Yekîtî nizam çi çûyê bîroya Yekîtiya Nivîskarê Kurd li Hewlêrê. Ê baş û daxuyanî bi ev kiriniş çalakî ji xwe re û bi Erebî nivîsandinê. Rabûm yani ez dîn bûm ya min got hût Fesla Yusuf tu Kurd û êg tu çûyî ba wana nivîskarê Kurd in, bîroya nivîskarê Kurd ê. Ê baş ê ya Xwedê we bihêle. Ê çima daxuyaniya we bi Erebî ye? Rast e. Mamoste bibûre di vê derbarê de jî te ji ber got behsa yanî wê yekîtiya kir te dibêjî di 2014 de yanî hevgirtina roşenbîr di Rojavayê Kurdistan we damezrandiye yek ji wan bûyî û tu dibêjî me ava kiriye û tu dibêjî Ehmed Huseynî yanî hew yekîtiye diziye talan kiriye û bir Rojavayê Kurdistan diyarî Apociya kir da ku dû nanê bixwe yanî bixwe û vexwe li pişt wê yekîtiyê ge bên wek yê te dibêjî diziye ji me diziye û biriye xilatî Apociya kiriye li wir jî li pişt wê yekîtiyê dixwe û vedixwe. Yanî niha rola yekîtiya ya jî em bên komelet Kurdî em bêjin ê rojnamevana ê nivîskara ê helbestvana û hev komela ge te behsê ê dikî û Ehmed Hesên dibê diziye. Çawa yani Ehmed Hesênê diziye û çawa kiriye û çawa bên hew derfet bêket û li pişt wê komelê jî nan dixwe ge te dibêjî Qamişlo û xilat Apociya kiriye. Dixwazim hinek li ser vê te rawestî. Baş ev saziya hanê herereke hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê ew xwe gelek nav lê hatin kirin bes li dawî li ser vê hat rawestandin. Piştî serhildana Rojavayê Kurdistanê a 2004 belkî pêşniyar a Ehmed Baha yani ez nabêjim a wî bû lê yani em yani dîsa ke a wî bi ez çavî maçî dikim yani Ehmed dîsa dostê min û Ehmed helbestvanekî mezin ez vêna jî bêjim ev li aliyekî û rexne û xiricira din li aliyekî. Me 2020 û 2004 de piştî serhildana Rojavayê Kurdistanê em nivîskar û rewşenbîr û hunermend û şêwekar hemû du cara çûn Swêdê Sandviken û nizanim ku em me kongir û civîn û wekî di xiricir çêkir di dûvrê car em hatin Almanya li Almanya û li Holanda û Belcîka û nivîskar û şêwekar dîsa jî me berdewam kir heta 2012 13. Heta 2013 jî ez bi xwe komîta birêvebir bûm. Yani ez vêna jî zanim ez û Ehmed Huseynî û Înayet Dîko û Reşîd Hiso û keçikek din bû navê nema tê bîra min. Ez yani em komîta birêvebir bûn. Dûr ev rêxistin ev sazî nema. Yani bi rastî nema. Yani ew çalakî civîn komîta birêvebir tiştek ji vêna nema. Di 2015 de nûçe hat belavkirin ku ev hevgirtin ev saziya nivîskar û rewşenbîrê Ewropa li Qamişlo diyar bû. Çilo di dûr eşkere bû ku Ehmed Huseynî ew bir Qamişlo. Yani ana tê çi navî lê bikî yani ana em xeyo me ev nav lê kir ez şaş bûm ez lêborînê dixwazim bes navekî din hebe ji min bibêjin. Yani te dizî te talan kir û te ji xwe bir Qamişlo û te ji dû wêna nan xwar. Te ji dû wêna xwe mezin kir, te ji dû wêna jiya. Yani te jê re got mamoste Qado, te jê re got te vet Ez çima jêr bêjim min ne dizî nivîsandî kak Brahîm min ser rûpela xwe rûpela min jî herkes dixwînî yanî. Ser Twitter jî xelkê Bakurê Kurdistanê û xelkê din giş dikevênê û hemû ya xwendine ez vêna min ana berî du roja tiştek ji min hat yani tiştê min jî eşkere na tiştekî dizî nakim her tişt be eşkere. Ana ser pirtûka Mihemed Şêxo xwezî tu bipirse ez wê jî bes bidim tiştekî min bi dizî tune. Bi Xwedê ez dixwazim wê jî bipirsim ger te ser vê xalê te vexa las kir ez ê ser wê jî tişta bipirsim. Yanî eva hanê min got tiştekî min bi dizî tune her tiştê me eşkere ye ez xwe nizam yanî ez ne gij ez ditirsim ne yanî mirovê netirsin nemêrê. Lê merov zelal bi merov tiştê dilê xwe bi eşkere û zelal bibêje baştir e. Û kîn û dijayetiya min jî bi kesî re tune bi rastî ye. Yani ez vekirî û zelal im, mirovekî vekirî û zelal rexna dikim. Tiştekî te hebe tu jî bersiva min bi nivîskî bi bêj ya wela tu şerce ez ê ser serê xwe deynim. Min gelek cara lêborîn xwestiye ha gelek cara û ez dikarim hezar carê dî jî bixwazim ez şaş bim. Lê ez ne şaş bim heqê te li min tune gitim ber bi şaştiyê bi baş bû. Baş e spas mamoste tiştê din niha te bi xwe jî te behs kir hev te û mamoste Biha Şêxo we pirtûkek li ser jiyan û stran û dîroka rehmetî Mihemed Şêxo we nivîsandiye îcar li vêrê bi rastî yanî rexn li pir li we hatiye kirin we şaşitî kiriye stran ne ê rehmetî Mihemed Şêxo ê yekî din e we gotê ê wî ye hev awaze ne ê wî ye we gotê ê wî ye yanî yek ji wa kesê ge em bên û rexn kirine bi tundî birêz helbestvan muzîkcen Beşîr Botanî bi xwe li vir li Swêd dimîne û nîzîkde de wekî ge yanê me agahî heye nîzîkde de wê pertûkekê çap bike li ser hev hev em bên çi helbest hene çi awaz hene çi stran hene wê wan binav bike. Ji kerema te re te got Beşîr Botanî çi yê dikare ev tiştê. Yanî wekî ge ji min re hate gotin ino dibê helbestvane tiştekî wisa hat yanî hatiye gotin ji min re. Ana Beşîr Botanî wê va tişta bike. Er yanî ge rexne li we kiriye. Ez tiştekî gotinekê bêjim ez xwedê gotina xwe min va bin ez nizanim bê çend kes li me temaşe dikin. Fermo. Eger Beşîr Botanî tiştekî wilo kir û li cihê baweriyê bi dêmek wê nêzîk Kurdistan serbixwe û azad bibe. Lê ta ku ez ana yanî çi bêjim yanî ta ku Beşîr Botanî ew nimûne bi ji bo rewşenbîr, nivîskar, bingeha strana û nizanim çi û nizanim çi ê Kurda bi bawer bi ne 200 sal û ne 300 sal û ne 500 sal û ne 1000 salê dijî Kurd nabin dewlet. Ji ber ku Kurd dirûtiyê dikin, nîfaqê dikin, jêr li çepka dixin ez dizanim kî wîna sor dike. Yê mirovekî nexweş e li şûna ku wîna bibin nexweşxaneya wîna derman bikin, wîna li dijî min û dijî Biha Şêxo, Birûsk, Biha û Mihemed Şêxo sor dikin. Ew mirovaya xelkê min, dostê min li Swêd ez nabêm gelek in, bi rastî jî hene nivîskar in, rewşenbîr in li Stockholm, li Sandvik in, li heta bi Sundsvall. Yanî ew dizanin bê Beşîr Botanî mirovekî nexweş ya dibê we we vîna mezin kir mirovekî min Mêrik ne li vir e bibir ha. Na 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 ez ne bi dizî dibêjim ez ne bi dizî. Ez xwe vê bibêjim deqakê ez vê bibêjim niha yanî te te bi xwe jî te piştî ke we carekê hev pirtûka we çap kir we carekê we dîsa we lê vegerek lê çêkir we tişin kêm kir we zêde kir. Min kiriye na na min tenê kiriye. Dema yanî vî Beşîr Botan evê gihanê Dema ku ez kirim min nivîskarê terorîst di dûv re çû posta xwe guhert. Ez ana min e min ji te re got ev hevpeyvîn gelekî kurt e dema wê ne. Di dûv re dostê bavê wî Edîp Çelkî û Brahîm Cindî ev nivîskarê Kurdê Başûr in ha me û nas nedikirin. Em hatin Camêr Brahîm Yûsif û çi Beha Şêxo û ez em kirin grûp em ha em bûn grûp û em axivîn. Camêr têkiliyan pêr Edîp Çelkî dibêje yaw Qado Şêrîn dibê em te nas dikin tu min nivîskarekî yanî te yaw ev mirovekî nexweş e yanî xwe ne bi rastî min ev salek ez dûrî Facebookê ketibûm ji bo va nakokiya ji bo ez piştrast bikim ku ez ne ê nakokiya me ez ji malbatekê me ku ew malbat xwe diparêzê xwedî exlaqê kurdperwerê dixwaze bimire û Kurdistan rizgar û serbixwe bibe. Wexaya ez xwedê gotina xwe me. Lê ez bi yekî wek Beşîr Botanî û malbata Şakir re û nizam kê re nakevim nakokiya. Min pirtûkek li ser Mihemed Şêxo di 95 de li gel Baha Şêxo çap kir û ana di 22 de jî a di dua min bi tenê çap kir. Ez berpirsiyar im di ber vê pirtûkê de. Çi şaştî çi kêmanî hebin ez tenê berpirsiyar im di ber de. Pirtûka 95 min gelek cara lêborîn xwest di ber şaştiyê ku di wê pirtûkê de hebûn. Ê ya û Bedirxan Sindî û ê din û ê din û ê din ez bi nav nakim. Min lêborîn xwest û min got ev şaş û min serrast kir şaştiya xwe. Min got ev helbest wê çaxê înternet tune bû, derfetê serrastkirinê û jêdera tune bûn, em ketin şaştiya dê. Ê de tu jî ya û de kêrê li hustê mex li serê mex bes negîn dawî. Bêl em nefesa dawî bistînin, em şaştiya xwe serast bikin. Min di du berî du salan min pirtûka duyemîn derxist bi navê Mihemed Şêxo Huner û Jînenîgarî. Ana ev pirtûka hanê gis şaştî tê hebin dîsa ez berpirsyar im. Lê ez karim bibêjim 98 şaştî yani tê tune ne na hene. Lê ya bera yani wek min tiştekî bi dizî nekiriye. Me eşkere derxistî hûn jî werin bibêjin ev stran te kiriye a ana min tu gunehê Mihemed Şêxo vê meselê gişî şaştî û guneh hebe ê min ha. Baş e malbata Mehmûd Ezîz û Beşîr Botanî û mala Seîd Yûsif wekî de ya me ev şaştî kirî hûn çima qala Mihemed Şêxo dikin eger awe ne kîn û zikreşî ye. Mihemed Şêxo 34 sal miriye kerem bikin xwe jê mezintir bikin Mehmûd Ezîz. Ev 34 sal Mihemed Şêxo min ez di not û di dua de bûm mêvanê Mehmûd Ezîz li serê kaniyê. Silêmanê Mecîdo li gel me. Xortê mala Bûbêzî ji serê kaniyê li gel me. Mala Şêxo li gel me ez ne tenê şahidê me henî yani. Em rûniştinê wallahi hatî serê wî nazalû di dûr çûyî barûke danî û hatiye Xwedê şahide. Ez derewa nakim şahidê me û min pêşgotina pirtûka xwe jî qal kirî rûniştî şerê Mihemed Şêxo kiriye ta roja îro. Baş e 34 sal Mihemed Şêxo mirî kerem bik xwe ev 34 Mihemed Şêxo gişî 42 sala jiyaya û ev qasî mezin bû. Baş e tu çima 34 sala dinikarî ji wî mezintir bibe? Kerem bik xwe ya û şerê Mihemed Şêxo nek xwe me li hunera xwe mixateb xwe li pêşxîn. Yani min tiştekî dizî nekirî vê pirtûkê de min eşkere gotî min delîl û belge anîne. Delîl û belgê te jî hebin tu jî pirtûkekê derxîn bêj wela ev stran a me ye. Xelas çareser bû mesele. Ne gerek tu xebera ji jina mir bide Mehmûd Ezîz û biraziyê te û zavê te wekî de û xwişka min û jina mir ev ne exlaqê Kurdayî şerm e şerm e. Me hec daxuyanî belav kirine nivîskî û devikî min gotiye kak Mehmûd Ezîz hunermendê mezin wer em biaxivin wer li pêş sed zilamî sed mêrî jin û mêr welatparêz siyasetmedar rewşenbîr em ê biaxivin bera vîdeo jî me tomar bikin tu axwe bêj ez ê axwe bêjim bera malbata Mihemed Şêxo axwe bêjin em ê ser van strana bingeha wa jêdera wa serrast bikin. Ê were biaxivin ê na ez ana ji bo cara neha kak Ibrahîm ez ana diriya te weşana te jî bangê dişînim ji birayê xwe hunermendê mezin Mehmûd Ezîz rê. Eger tu xwedî mafê û ev stran ê tenê û ê birayê te rehma Xwedê lê bi Mihemed Elî Şakirin ez ê bêm Hewlêrê wê Birûsk û Beha û Ibrahîm Şêxo jî bên Hewlêrê li pêş siyasetmedar rewşenbîr hunermend xwedî dilsozê Kurd welatparêz em ê li deverekê bicivin tu axwe bêj em ê axwe bêjin bêka ev stranê kêne ez ê lêborînê vê pirtûkê bişewitînim em ê ji niv di pirtûkekê derxîn. Ê mane ev stran ana yani awaz û helbest sêrê bê wa ê Yusuf Berazî ne ê tenê jî yani. Tu dibêje a gewrê min belge aniyek gewrê ne ateyî Mihemed Elî Şakir rehma Xwedê li te be. Awaz ne ateyî Mehmûd Ezîz ne a birayê te yî xeyo kerem bik tu jî belgê xwe bîn bes ne yani lazim nake te here diriya haşa haşa segarê ca bireyên û bên şerê min û Berha û Birûsk û Mihemed Şêxo ya tu gunehê Mihemed Şêxo vê meselê gunehê hebe nû biha kiriye. Di dûvir min tenê kiriye. Şerê min bikin hûn çima qala Mihemed Şêxo dikin eger awe ne zikreşiye. Fakat bi erebî ji bo hûn fêm bikin la xêr. Baş mamosta em vegerin xala kadin te spas niha her hal niha kabira bi navê yani Beşîr Botanî nêzîkde de pirtûkek çap kiriye wê derxîne nêzîkde de bi hûrgilî li ser helbesta û li ser awaza û li ser hew kesê gotiye ji wî sal de kê hew kiriye wekî gemî bîstiye divê belge û der wê belav bike wê li ser medya wê belav bike bi spat û delîl wisa yani zanê wekî te jê bawer bikin wê mala Mehmûd Ezîz û belkî ez nabim ana Zoro ez wîna cara dawî berî çend meha bû me axivîn bi rastî Zoro rehma Xwedê lê bi Seed Yusuf camêr yani ez a Xwedê bêjim hema hema ez wîna gelekî wek hevdû diaxivîn wek hevdû difikirîn. Mixabin ez çi bêjim lê wê kî jêr li çepka xwe yani ana yani gerek Kurd vê pirtûkê eger dîtin gişaştî tê hebe Kurd kirasê xwe biçirînin qebûl nekin. Yani ana hinek hene bi zimanê Kurdî bi awa ya Tirka. Law Tirk ana qey çî Tirka heyî yaw? Yanî ana dawîtirîn kes ji rûpela Beşîr Botanî evê gitkala wî dike hat avêtin Arşevînê Oskan bû. Arşevîn mirovekî şêwekar e, ji xwe dixwîne, bê xere cere yanî mirovekî hema bi siqender serê derzê rexnayekî lê dike wîna ji rûpela xwe davêje. Ê baş e tevka rexne û gazina dike tu çima rexne û gazinê xelkê qebûl nake tu wa ji rûpela xwe davêje. Ya mirovekî nexweş e nexweş pîsî xor xwe Baş e mamoste. Ne ez dibêjim. Îca evaya ku pirtûkekê derxe bi hêviya ku pirtûka wî têkeve zanko û camiatê dinyayê bes gişaştî tê hebin gerek Kurd qebûl nekin. 5-6 saziyê me ê nivîskar û hunermenda li Rojavayê Kurdistanê hene û li Ewropa jî hene gerek ew li ser rûnên berpirsiyariya wa ya gerek ew vê pirtûkê bînin li ser bêjin ev pirtûk cê wê ya mero li ser serê xwe deyne yan jî têxe teneka zibalê de. Gerek ev saziyê me nivîskar û rewşenbîr ewlo bikin. Em întizarî bikin mamoste Qadir em întizar bikin ka naveroka wê çi em ê bixwînin ekîd nêziya de em ê bibîsin û bixwînin û em ê bibînin. Mamoste baş e tu dibêjî rewşenbîr û nivîskar û filan li Ewropa baş e ji bo çi ew çalakî di wisa hane germ nîne li Ewropa tevî ge azadî heye û hemû tişt heye ji bo çi wan çalakî di wisa hevbeş nakin yanê li Ewropa. Ne bibore yani bi rastî bibore kak Brahîm yani ez ev wela ew qasî bi pirsa te kêfxweş bûm lê ew qasî jî xemgîn im. Ya bine ana yani ez bêjim li vê herêma me ez ana destpêkê digot Almanya bes ez bixwe li Holanda dimînim. Li Holanda dimînim bibore li Holanda. Ne çi na ya ez nêzîkî Almanya me ez ji xwe çalakî Almanya ser Almanya têm jimartin. Yani ji Berlîn ji heta bi Hanover her yek komele gelek komele çêbûn û her yek ji xwe dike. Yani xwe pê mezin dike. Ez anayê min qala xelkê nakim ji ber ku xelk bi rastî wextê ku çalakiya li Hanover xelkin zikêşê zimanê Kurdî û dîlan û folklor û Newroz û wekî din in bijî ji war welas çavê we û destê we maçî dikim. Lê saziyê nivîskara dema ku li paş bin û çalakiyê paşketî çê dikin bi rastî ez gelekî yanî mixabin dibêjim. Yanî ya li xwe vegerin li xwe vegerin. Ez ana ji bo ku ez tedî min li destpêkê got ez mirovekî zelal û vekirî dibêjim û di vê weşanê dijî yanî ji ber ku mijar ev ê vedigerim ser yekitiya nivîskar û çi navê wana gişt yek hevgirtina nivîskar û rewşenbîrê giştî li çi eva gil êsin li êsin gelek çalakiya çê dikin li Almanya. Ya xwezî hinekî hûn li xwe vegerin berî du heftiya min nivîsan min got 15 sal kongreyê xwe çê nekirine. Ê ya ev serkirde bes yani hûn kevn bû lo hûn yani Xwedê ez ana a dilê xwe bêjim. Lêkolîn bikin ya lêkolîn bikin ji xelkê Essen, Duisburg, Düsseldorf, Dortmund, Oberhausen lêkolîn bikin ji xelkê bê ev çalakî me bi dilê we ne ya na. Wallah ez a dilê xelkê ji wer dibêjim. Bawer bik kes nayê çalakiyê we. Ê gitê jî wallah ji mala xwe ji zarokê xwe ji jina xwe ji jiyanê az ji xerîbiyê azin bes ji bo ji malê derkevin tên li wir amade dibin. Wallah û billah gelek kesa wilo ji mir gotine. Û ez jî yani ez ana nema dirim wê dekê bi rastî. Ez dirim jî ez jî ji bo ku hin dostê xwe bibînim. Ya tiştek ew xelat û melat û tiştê wek guhertin ana em insan bi hewceyî guhertinê yî. Hûn jî xwe biguherin. Hûn jî û ê dijî yanî. Ya xwe biguherin. Tiştekî çê bikin gembêjin wela ev li ser serê me û ser çavê me. Yani ew xelatê bi îrokî û 76 senta ya nizam xelat carekê Xalid Cemîl Mihemed ê Dirûdaw dikar dike du gotar bi Kurdî û Erebî nivîsandin. Yani bingeha vî tiştî û ev xiricir giş zelal kir. Ya xelat çi ye? Xelat girt 5000 dolar, 10000 dolar xelatê bide nivîskar ku xwe pê pirtûk xwe nizam çi çap bike. Yani ew perwaz û ew kaxeta gil te ji action bi îro aksiyon em dibêjin bi îro ku 76 senta te da nivîskarekî û te suretê xwe 56 suret te ser rûpela xwe ya Facebookê bela kirin ew bû xelat û bû çalakî ev ne çalakî ye baya. Ez bang li wa dikim eger hûn dilsozin hûn ê nêzîk hûn û ê din hûn ê çalakiyekê çê bikin dilzelalkirin, dilvekirin. Çareserkirina pirsgirêka şaştî li xwe mikur hatin, çalakiyekê çêbikin û bêjin werin xelkîno werin xelk gişt bi giştî nivîskar û rewşenbîr û her kes werin rexna li me bikin, werin gazina me bibêjin em me ev salê çûyî me çi kir me çi nekir ji me re bibêjin em şaş bûn em ne şaş bûn. Wilo bera xelk wilo rû bi rû ji wer derdê derdê xwe bêjin û we rexne bikin. Çalakiyek wilo çêbikin. Ama wisa em veger rewşa siyasî jî me got wek nivîskar wek rexneger em dixwazin nêrîna te jî werbigirin. Niha te yanê te gotiye te gotiye ez dikevî çend partiya tu mayî di vê partiyê de çend sala mayî tu li vê jî çend sala mayî piştî wê tu dibêjî yanê ev partiya perçe perçe dibe hev perçe perçe dibe li dawî Tu li mala xwe radiwestî, tu dibêjî ji bo gel laşê min jî parçe parçe nebe tu li mala radiwestî. Nêrîna te li ser tevgera kurdî çi ye? Yanî wek nivîskar û wek rexneger yanî hana wexta ge me ra rûpelê te dixwîne û tiştê ge te nivîsa hana wekî dibê yanî teşeamek bê me ra çê dibe li ser tevgera kurdî û li ser berpirsa û filan û yanî li ser vê han hinekî dikanî biaxifî Heta tu dibêjî berpirs hene yanê bi xwe ji bo mesleheta xwe kar dikin, ib nezan bûne serok û nizan hinek rola Mansûra lîstine ji filan kirine serokê filan partî, kongira filan partî wekî kongira a Hizb el Be'se yanê hane bi awayê giştî rexnê te tûngin li ser tûndin li ser tevgera kurdî. Hinek hinek li ser vê zelal bike fermo. Spas kak Brahîm te dê mero yani bi rastî ma deqa û du deqa û pênc deqa di ber kes nikare bi meseleyê gişî zelal bikim lê yaw ana yani ez ne li dijim gi pênc şeş heft partî hebin lê ser sed partî ket demek tiştek ne normal heye tiştekî nizam yani pirsgirêkek mezin heye Yani ana xelk giş bûn xwedî dewlet çima Kurd ana yani ya êm em Kurdê Rojavayê Kurdistanê me xiyanet nekir, me hevdû nekuşt, heta ku PKK û Apoçî nehatin Rojavayê Kurdistanê bi rastî me nizanîbû xiyanet çi ye û me nizanîbû kuştin çi ye û me nizanîbû birakujî çi ye bi rastî yani me ev tişta ya nekiribû. Yani dîsa jî partî perçe dibûn wekî di bes me hevdû nedikir xayîn û hevdû nedikuşt. Yani ana vaya gerek her kes vêna zanibe. Yani ana ya pirsgirêka me ji du serê me ye. Ana zarok tên revandin, rewşenbîr, nivîskar, saziyê nizam çi xwedî lê dernakevin yaw. Law ana do pîrekek ji Efrînê yê vîdeok daxistiye belav kiriye zaroka wê keçika wê revandine û dibêje ez nexweş im sê emeliyat di serê xwe dikirine çêkirine û mêrê min tune ez berdayî me û ev keçika min î wehîd e û hatiye revandin. Ê baş e eger apoçî dilsoz in wê Kurdistan ji dû vê keçikê çê bibe yaxî hemû keçikê wilo birevînin belkî Kurdistan pir çê bibe. Kerem bikin yala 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 zû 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 zû. Belê. Ya keçikeke la ya ya Xwedê emrê we qesif bike. Ya li diya xwe miqateyî belkî carê avek li destê wê dikir. Diçû jêr kepek nan tanî. Keçika wehîdê, bira tune, mêr tune, keçik jinik sê emelî yani we ew keçika ya jî revand we bir we kir nizanim çi wê ew ji wer Kurdistanê rizgar bike. Ya bera pozê we bişewitî yaw. Deka ji mir bêj bê çend nivîskar û rewşenbîr û saziyê nivîskar û rewşenbîra û partiyê kurda xwedî li vê jinê derketin kak Birayîm. A ji ber vê em li paş mane. Her yek serokek ji xwe re dike, ji partiya xwe re dike. Yaw ez ana li ser xwe bibêjim ez jî bûme endamê va partiya. Em dost bûn, heval bûn, çav û em bi hevdû şêrîn bûn. Wextê ki perçebûn çêdibû, îca mû wî dostê xwe ê ki heta do wek birê min bû, wek xwişka min bû, me şerê hev kir. Ji bo kê? Ji bo serokê wê partiyê. Ah ji bo wila min nebûne dewlet. Û ji bo çi jî ji bo pirsgirêkên kesayetî perçebûn çêbûyî. Kurd bûne perçe. Yanî dijmin em kirine çar perçe ne? Saykis Bîko û di dû re îca dijmin em kirin çar perçe. Lê li roj Belê. Nizam tiştekî dijmin de. Em bûne bi jimara partiya me ev jî gelek cara nivîsandî bi jimara partiya em bûne çi em bûne perçewerçe. Ana 114 partî hene em 115 parçe ne. Û ca ana ya ev dema dawî de yanî ana ez dibînim gihêvî di partiya de nemayî ca eşair derdikevin êlê Kurda serê xwe bilind kirine. Her nivîskarek bûyî dewletek, her rewşenbîrek, nivîskarek bûyî, hunermendek bûyî, her yek ji xwe re dike, kesek ji Kurdistanê re nema dike. Biborin yanî. Min ez ana vêna dibêjim. Yanî ji xwe wextine ana Başûrê Kurdistanê jî ez ne geşbînim ku ev tecrübeya herêma azad berdewam bike. Yanî li gel ku gelekî baweriya min bi partî gelekê û bi rêzdar Kak Mesûd Berzanî û bi pêşmergeyê ku hene û xelkê wir lê bi rastî jî ez reşbînim. Ez adilê xwe dibêjim. Bale. Ew kanalê vekirinê kanalê vekirinê jî rolek xerab dilîzin. Yani ez zanim dem tune yani ez her tiştî bibêjim bi belge rolek xerab dilîzin yani bi hişmendiya miletê Kurd dilîzin. Rûdaw digot ev 6-7 sal bêtir dibêje Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. To pêr Dilbixwîn dostê min jî a yani ez û Dilbixwîn gelekî dostin jî yani bera rexnê qebûl bike. 6-7 sal dibêje Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Berî heftîkê du heftiya dibêje kê ji wer got kê negot ji zarokê xwe bêjin ev der Rojavayê Kurdistanê ê hey layê Xwedê. Hey Dilbixwîn, hey Rûdaw, min navê kiriye Rûcaw. Rûcaw yanî ew qumaş wextê tu li gor kêfa xwe diçirîne. Rûcaw. 6-7 sal we mejiyê hejmendiya Kurda de çand wek navê kir Bakur û Rojhilatê Sûriyê ana tê bi xelkê bide qebûlkirin gi vê de ev der Rojavayê Kurdistanê yî. Xelas xelkê nas kir gi ev der li gor Rûcaw Bakur û Rojhilatê Sûriyê yî. Tê rûyê xwe yanî wê rûyê xwe îca spî bikilo. Yani ya bine Kurd yani ya dijmin me tune dike bes em gerek xwedî pirsa xwe derkevin li pirsa netewî. Mamosta pirsek hinek vê pirsê jî yani vê gotinê jî dikin dibêjin yani hev kesê genaha têne rexinkirin yani berpirsê tevgera Kurdî li Rojava em bên tê rexinkirin dibêjin yani kurê kur û keçê vê civakê ne dibê ne xerîcê em bên camia Oxford tedî Oxford camiak Brîtanî ye ulûm siyasî tê de ser asta cîhanê marûf e. Dibê ne xerîcê wê camiê ne yani kur û keçê vê mentiqê ne ê elo û xelo û melo ne ê vê mentiqê ne û dibê yani imkaniyatê wan heve û dijmin jî çar parçe dijmin yani heye ji her çar parçe êriş tê ser wan muarede şerê wan dike filan şerê wan dike bêvan dike û imkaniyatê wan yani haqasî pêkanîn yani na dibê kevrek camiyê jî dikeve û dikine stî berpirsa wê çi bikin rebenê Xwedê yani wê çi bikin yani. Kaka can em giş welatparêzin. Ez û tu û êl me guhdarî û temaşe dikin Kurd êne welatparêz tune ji Kurdistanê tu kê bibîne wê bûyî Tirk jî yani ne Kurdî daxivine dibê ez welat Kurdistanê hez dikim. Demek welatparêz ma ziyan negandî bes welatparêzî ne siyaset e. Gerek Kurd vê nazanibin siyaset tiştekî û welatparêzî tiştekî. Welatparêzî ana ez li Holanda min zarokê xwe fêrî zimanê Kurdî dikim û ez dibêjim Kurdistan heye rewşa wê ev e ev e ev e ev e nizam belkî ev jî welatparêzî be nizam li gor va welat ez bê qey belkî tişkî wilo be. Belê belê. Bes welatparêzî yani nabe yani te nake siyasetmedar. Êk siyasetê bike bi zanebûn dike fen û fûtê yani gerek siyasetê fêm bike lo zanibê berjewendiya miletê xwe welatê xwe biparêzin ne a partiya xwe û serokê xwe wekî de yani dema ku partiya me perçe dibûn ca hevdû dikirin xayîn û xwefiroş. Ev ne welatparêzî û ev ne siyaset. Yani Kurd siyasî bana wê ana welatê wa jî heba. Lê ji ber ku ne siyasî bûn xwe parêz bûn Dijmin migo yani ev êrişê mamosta bû bira migo ev êrişê dijmin tedî her awakî yani ne bes yani bi çeka şerê wan dike bi elam de bi rêka ragihandinê şerê wan dike her awakî şerê vî miletî dike û hew jî imkaniyatê wan hebin û piş yani ti dewleta zilhêz jî piştgiriya wan nake imkaniyatê wan hebin. Siyaset kaka na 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 wisa yani ku Kurd siyasî bana wê bikarî bana welatê zilhêz ana Amerîka Ewropa Yekîtiya Ewropa yani ana ez dibînim ez bi xwe li Holanda min Mark Rutte serokwezîrê me bû heta berî çend meha çend cara çû Başûrê Kurdistanê. Dîlan ak wezîra dadmendî û nizanim çi bû yekemîn serdana wê ku kirî biba serokwezîra Holanda jî yekemîn serdana wê çû cem Kak Mesrûr serokwezîrê Kurdistanê. Yani dostê me hene bes em nizanin siyasetê bikin. Em gerek çilo berjewendiyê xwe li gel berjewendiyê Ewropa û Amerîka û cîhanê têkildar bikin, tev li hev bikin, em bibêjin berjewendiyê we bêyî me nameşin. Wê çaxê em ê bibin dewlet. Yani em nizanin wê nabikin. Em dilpak in, dilpak em zû tên xapandin yani. Baş mamoste mamoste bibire min got hinek pirs jî hene ji te bikim. Na xwişka Diya Bilind vê pirsê ji te dika nivîsandiye Diya Bilind Elo dibêje careke ez ê pirsê mêvana ji te bikim mamoste. Diya Bilind dibê şû meayîr teqîm şair min wichet nazarîkum hev yek. Ê didwa dîsa mamoste Diya Bilind dibêje metleb mel metlûb tehdîde min şair el kurdî liyekun lasîqin bilhem el kurdawe el kurdawerî el qewmî. Çima pirsa wê bi erebî ye ne ev te got diya kê? Diya Bilind Elo ji Danîmark dibê. Ne şerm e, ne şerm e yani Diya Bilind e û navê lawkê wê Bilind e û bi erebî ji min re nivîsandî û ez nijadperestekî mirovekî unsirî min tenê bi kurdî dixwînim û yanî dinivîsînim. Yani ana ku pirsa xwe ana ez nege ez nizanim bersifa wê bidim ha yani ev pêtirî 40 salî ez di vê xericirê de maqûl ez nizanibim bersifa wê bidim. Ne maqûl e. Yani ez dikarim ama derewekê jî bikim. Bes şert û yani çilo mirov dibe helbestvan ya li gor bi zimanê ez min gelek caran nivîsandî kak Brahîm bi zimanê dayika xwe te çi dît û li sûret te dî çûkik ji ser darê firiya û pelek jê wejiya û nizanim çi û av niqutî û nizanim çi yani tu wêna bi zimanê dayika xwe binivîsînî tu bihêle insan wilo Bêjî ya wela vîna derdê min got ew çi xweş e çi sûretekî xweşik ew helbest e. Yanî şert û merc gihatin li ser helbestê hatin danîn nema helbest e. Helbest tiştekî xweber e yanî ji ber xwe vi tê, ji ber xwe vi tê nivîsandin. Divê mirov yanî afirandin li ba hebe. Yanî tu zimanê dayika xwe gi te nivîsand û xelkê tu xwendin bê gi lê bilikumin wek ana ê gi ana dinivîsînin gotinê ferhenga tînin wilo hişk û hetayî cem ez ê herim li ferhengê bigerim bê ka wateya mana vê gotinê çi yî û vegerim dîsa berdewam bikim helbest ew ne helbest e. Yani ez ê dengê min tê we ê gi hûn wilo dinivîsînin Dev ji vî şêweyî berdin. Bi şêweyê dayika xwe binivîsînin. Bi şêweyê kolana zimanê kurdî li ber çavê xelkê reş nekin. Bi zimanê hesan, zimanê kolana kurdî binivîsînin. Bi zimanê dayika xwe remziyet, sûret, wate, derd, êş, nizanim çi gi te li hevdû anî te wilo sûretekî xweşik Derbirînek xweşik, gotinên li hev hatî, bû helbest ma yanî qey çi? Ez ana ser helbesta nûjen dibêjim. Ma helbesta klasîk ji xwe bi qafiyê û terazû mewzûn bi xelas bû helbest. Bes ez qala a nûjen dikim. Eva ana gîca wêna her kes ser serê me kir helbestvan. Ez ser wê da. Baş e, spas dikim. Pirsa dawiyê pirsek tê kirin derbarê têkelî ortê siyasetmara medara û roşenbîra bi hevdir re. Û wekî din jî komelet serbixwe hene em bibêjin ê roşenbîra û ê em bêjin rojnamevana û filan. Yanî di warê serxwebûnê komela hev yek û pirsa di we têkelî ortê siyasetmedar û nivîskara çawa mamoste Qado Şîrin şirove dike? Min e berê ana jî me axivîn kak Brahîm siyaset siyaseta Kurda çima li paş maye ji ber ku serok xwe her tişt dibîne. Yanî serokê partiyê êgê bixwaze tiştekî baş bike wê şêwirmendê wî hebin. Şêwirmend jî kî ne? Tim rewşenbîr in. Yanî rewşenbîr ana Skenderê Mezin ez nimûneyekê bibînim. Skenderê Mezin 33 sala jiya lo zarok bûn ya wefat kir. 33 Aristo şêwirmendê wî bû ew feylesûfê mezin. Ê helbet wê Skenderê Mezin bi ser keviye. Yanî ku yekî wek Aristo şêwirmendê wî be û pê bişêwire ê ji xwe wê bi ser keve. Lê ême serokê partiyê me li xwe danayînin. Mixabin bi şêwirmendê wana hebin yan jî bi rewşenbîra bişêwirin. Aslan rewşenbîrê wa partiya, endamê wa partiya dibin kole ji wî serokî re hema jê re çep radixin. Em bi wilo Kurdistanê rizgar nakin. Yanî serokê partiyê eger bixwaze tiştekî baş bike û gul xwe deyne û şerm bike û normal gerek wisa bi wek wek Elmanya, Holanda, Swêd, Fransa, Amerîka yanî serokê dewletê, serokê partiya şêwirmendê wa hene li hevdû rûdinên ka em çi bikin baş e. Bi hevdû dişêwirin. Ê me serokê partiyê her tişt, her tişt, her tişt, her tişt, her tişt. Yaxî bi Xwedê ev ne siyaset e. Yanî em wilo Kurdistanê rizgar nakin. Ya li hevdû rûnên ana gitibû serok te çi kir? Ka te çi kir? Tu ji vê partiyê cuda bû, veqetiya te çi kir? Nizam pirsa beşê duyemîn yanî saziyê nivîskara jî kak Brahîm. Weke ez hene yani ê ser xwe ayanê hene. Na na yani ez çi bêjim hene bes çi dîsa jî bi ser hina venê yani hinek bi ser ENKSê venê û hinek bi ser PYNKê venê. Bi ser desthilata heyî a çi jêr dibêjin a li Rojavayê Kurdistanê ku bûyî desthilat hinek bi ser wa venê. Wek Hererekê wek nizanim Yekitiyê Nivîskara hinek dijî hene pera ji wa werdigirin. Ê baş e ku tu pera ji wa werdigirê yani meqûl e tu li tu li tu ne li dijî ENKSê bi. Yani ku tu pera ji Apoçiya werdigirê meqûl e tu pirsa netewî bişopînî yan jî mezin bikî ne meqûl e. Yani em hinekî wijdan bin yani. Mamoste Onlar hene serbixwe nizam serbixwe yani serbixwe bawer nakim kesekî serbixwe mabiye. Baş. Mamoste Qado kek Şêrzad Efrînî dibêje yê ku nikarin helbestên rêzbend binivîsînin ew derevin helbestên nûjen e. Rast ez gotina wî na ser serê xwe de tînim. Bersiva me ev e. Bijît. Mamoste tu wek ma nivîskar û rexneger Qado Şîrîn çi pêşerojê de ti planê te em bêjin tê çîrok re di binivîsînî, tê pirtûkna çap bikî, tê helbesta binivîsînî projeyê te di pêşerojê de çi ne? Xwedê gelek hene kak Brahîm bes ez çap nakim bibore ez ne ji wa xelkê yanî ez çi bêjim ez ana min e yanî ya pirtûkek min e yanî her kes min nivîskar dibînî û min nizam çi bi Xwedê ez xwe nivîskar nabînim ha bi rastî ez ana şerm dikim ez bê wallah ez xwe nivîskar nabînim bera xelk min bibînin rexnevan xelk wekî din min nivîskar bibînin ew tacekê xelatê Lê wallah baweriya min ev e, ez vêna ji bi dilsozî dibêjim ez xwe nivîskar nabînim. Ez Ev ji tewadu'a te tê mamoste. Ev jî hin yani hin dibên ji tewadu'a te tu vê gotinê. Na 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 baweriya min jî na na ya tewada yani bi rastî ez bi xwe xelkekî ji xelkê ma ez xwe wilo yani nizam ez bi xwe gelekî nefsiya min gelekî biçûçik e bi rastî. Lê wallah baweriya ez bi bawerî dibêjim. Mero bi pirtûk û yani okê min xeyo 50 pirtûk derxist. Kesî ez mecbûr nekir min ez pirtûka derxînim ha ya çap bikim. Ji bo wilo ez yek ji vê civakê me, ez kurê vê civakê me bi rastî. Û gerek em hemû jî wisa bin. Yani em baş xeyo tu dinivîsînî te ya û te ya bi zimanekî binivîs. Ez ana kak Brahîm bawer bik li vê Holanda, li Elmanya, û li Tirkî li ser postê min ji ber ku ez bi zimanê dayika xwe, bi zimanê te, bi zimanê xelkê, bi zimanê kolanê dinivîsînim ku xelk bixwînin, li ber dilê xelkê şêrîn dikim. Bi zimanekî hesan, rehet. Tu bawer dikî xelkê diploma ser zimanê min ev postê min stendine ji bo wergerandina zimanê kurdî û holandî, elmanî û kurdî. Xwe di riya postê min re fêrî kurdî kirine. Xwedê şahid e. Û ez ana karim geleka bijmêrim ji bakur ji bakurê Kurdistanê li Tirkî, li Elmanya, li vê Holanda di riya postê min re xwe fêrî kurdî kirine. Yani Xwedê mamoste ez yek ji wan kesê ge tiştê te ez dixwînim tiştê ge tu dinivîsî ez yek car dixwînim ez te dişopînim. Mamoste li dawiya programê ez dixwazim ez bi hêvî me ge tu bikanîbî wisa çîrokeka kin û bi ken ji temaşewana vê vê jî em ê xatirê xwe ji hev bixwazin. Wekî din jî ge çi te de hebe bêje. Ya xwezî te berî wêna berî wêna te navê çî bigota bi rastî min ê çîrok ji we û ji te û bînera re yani çi bêjim. Tiştê te ama çi hate bîrê te? Ya bi rastî yani wê xweş ba gelekî lê wallah nizam amade nekirî divê ez îca lê bigirim bê ka di ku de ne ji bo ez derxînim û bixwînim. Ka bi sedeqakê eger dema we hebe ez ê çi bêjim ya wala Hewa belkî tu behsa wê bikî hewa ge te got eno yek dixwast bizewiciya û diya wî jêr got bizewice û ca şertê bavê keçikê hebû got ge tu zanibî cudayî di ortê tevgera kurdî de çi heye got ez ê keşka xwe wisa bi te dim. Ê baş e divê ka tê derfetê bide ez Lê bike fermo. Ka bi ez Ez bawer dikim şaşitek çêbû mamoste derket. Ez vêriye mamoste vegere. Mamoste Baş e temaşevanê hêja û delal mamoste Qado Şêrîn mêvanê me ye, nivîskar û rexneger ji Holanda bi me re ye. Me behsa rewşa çandî kir, me behsa yanî rewşa çandî yanî çîrok û helbest û roman û rexnê mamoste hinekî me xwand û ji me re got têpênî wî li ser tevgera kurdî çi ye û erk çi ye ji bo nivîskarê nuh çi gerek e û rola komela di Ewropa de. Mamoste ji hevê ji xetê derket şaşitek çêbiye ez bi hêvî ve vegere. Ez ê na telîfonê jêr bikim belkî bi rêya telîfonê em wî derbas kin. Mamoste Qado derketî. Niha nivîsande devices not connected yanî pêwendî di ortê te û ewê de tune, stûna Kurd de tune ye. Wek murabbekî reş heye lê tu tune yî. Ê ka tu ne na cem min dernakevî. Devices not connected wisa nivîsandine bi îngilîzî. Dixwazî jê derkeve û dîsa di rêya wê lînkê re derbas be. Baş ez li benda te me zor spas. Temaşevanê hêja min got pirs diwe ez bawer dikim mamoste bersiv daye lê wekî dijî wekî ge hercar em dibêjin ge tişt wisa balkêş hebe û ge ew nekiribe negotibe wê bi nivîskî ji we re bişîne. Wek stûna Kurd ez bêvî me yanî çi têpêniyê we hene ji me re bişînin bi nivîskî ge çi pêşneyarê we hene em qebûl dikin. Mamoste baş ez xêratina te dikim na meşiya. Ya biborim bi xwedê şaştî em bû yanî min ev rûpela han min got yanî te got çîrok min got ez ji vê rûpelê têkevim rûpela xwe di şaştî em bû lêborîn. Ne mişkile. Êl te tişt peyda kir mamoste Qado? Ne yanî peyda kir bes min çi bêjim me eva hanê min ez eva gi te got ez dikarim wê ji wer bixwînim. Ya fermo. Ka li ku ma ew jî me dîsa biriya û ka ez vegerim rûpela xwe kake can. Ka hinkî biaxiv heta ge bi ser ve bim bê dîsa li ku ma. Baş e temaşevanê je wek min got yanê çi tîpînî we heben ji bo pêşneya wek pêşneyar tîpînî ji bo stûna Kurd em bên kes dixwaze bibe mêvanê vê malperê dîsa ji ser sera û ser çava kes dixwaze bibe alîkar were programa pêşkêş bike dîsa ji ew derfete ji we re heye. Û em heta karibin em ê ber xwe bidin û va programa pêşkêş bikin eve teqrîben heşt sal in belkî 450 hevpeyvîn me çêkiriye. Di va salê di borî de teve siyasetmedara jî û teve roşenbîra û yanî çalike di wisa me pir kirine. Em ê wisa berdewam bikin wekî din jî dîsa me re yanî bi hewceyê alîkariyê. Mamoste te hate pêş te dît? Belê belê. Fermo. Zana ez çîrokê wilo ez bi xwe çîrokê gelekî dirêj dinivîsînim yanî ez çi bêjim dirêj çilo çend rûpel li gor tê xwestin yanî ez ku zanim. Lê car carna wilo çîrokên gelekî kurt ana wek eva ke ez ê bixwînim yanî wek wêna jî min gelek nivîsandine ji xwe laptopa min de li bam parastîn yanî eger hat û min pirtûkek din çap kir belkî wê helbet ev jî bikevênê din. Eva hene jî wilo nizam wilo bêtir wilo sixriyet tê de heye. Min navê kiriye windabûn. Berî 11 salan bû dema hefto biryar da bizewice. Ne gelekî bi dilê wî bû. Yanî nedixwest bizewice. Ne gelekî bi dilê wî bû. Lê ji bo hêviya dayika xwe ya 55 salî bîne cî û wê bi dîtina zarokên xwe şad û kêfxweş bike. Dema destê Firyala keça Îdrîsê Bazirgan xwest, bavê wê yek merc wek qelen li ber danî. Cudahiya di navbera partiyên Rojavayê Kurdistanê de nas bike û Firyalê ji canê xwe re bibe. Dayika wî bû 66 salî, sê zarokên Firyalê çêbûn, hefto jî hîn lêkolîn dike. Yani yani xuyanî te got yani me xwe diriya vê çîrokê xwestiye rexnê li Partiya Kurda bikim ya û bes perçe bûn. Yani Kurd destpêkê jî min got hevdû qebûl bikin, li hevdû guhdarî bikin, ji hevdû hez bikin. Ji xwe pirsgirêka Kurda ev e. Ya yek ana ez kinim lo ez mitro ca min tim ji mir digot tişxwer li qama wî wek mifta derya. Ê baş xeyo bi destê min ba bera ez sê mitra ba dirêj ba ma. Yani Xwedê ez wilo da min yek ji mir be ya ew ê qut ew ê serzalût ew ê nizam telomelo yaxî Xwedê ez wilo da min ez çawa bikim kak Birahîm ez nexweşikim ne çav keskim nizam ez ne lê zimanê min têra min dike. Yani bi rastî zimanê min zimanê ez nabêjim zimanê sedî belkî zimanê 200 insanî devê min de yî. Mamosta gotineke Erebe heye, gotineke Erebe la xeyre fi hesn cusumi ve tuliha iza lem yazin hada cusumi bil uquli. Yani mesele dirêjbûn û filan awa ne pirsgirêk e. Mesele wekî te got yani helwest û mejî û dayîn standin û exlaq û berhemê wî û karê wî. Muhabet ge niha şima Einstein çi qasî dirêj bû? Lenîn ge erd û ezman hejand di zemanê xwe de çend boz bûn meselen? Min ne ser xwe yani ez wek nimûne anî bes yani mixabin em ana Kurd çilo bûne kak Birahîm mixabin ez dibêjim. Yani ji bo kêmaniyekê ji te re derxînin û te li ber çavê xwe û ê derdora xwe reş bikin ne ji bo tiştekî ha bes ya ez fêm nakim bê çima Kurd û ew qasî li dijî. Rê dibê qulpa bi hêka xînin, qulpa bi hêka dixînin. Ya û nizam yani ya û ji hevdû hez bikin, law ji hevdû hez bikin, law walla yani walla em tune dibin, em winda dibin. Ya Somalî, Ereb, li va welata walla yani giş bûn tiştek ya û rêxistinê wa saziyê wa partiyê wa çê dibin li civaka Kurdan Ewropa bine ya û giş hevdû ketî mixabin yani. Mixabin. Qado rexnak biçûk dike giş dijêtiya qado dikin. Ê axê de her noke ser serê min mala we ava we Kurdistan ji me rizgar kir. Mixabin. Baş mamosta ez te spas dikim heta niha te me ramay saeta te xweş ev bûye saet û nîvek teqrîben çêbû ez te pir spas dikim te ve deme da me û di munasebat na de di warê roşenbîrê de ez bêvî me em di sêka bi hevdir re û ev bikine wek nedwakê wek semînarekê me re hevdir çêke û bi hevdir re nîqaş bike der bike. Ez jî spasiya te dikim kak Birahîm ku te derfet da me ez zanê ana tiştê min got ez bê qey min derdê xelkê got yani ez zanim ne binê geleka bû ez vê jî zanim ji bo min ne derde yani ez zanim ez li dijî geleka ez axivî ew jî mir ne derde ew bixwe yani rexne ji mafê her kesî ye. Ez rexna dikim ji bo zimanê Kurdî ji bo pirsa gelê Kurd neteweya Kurd wekî dî şaştî li ku hebe ez rexne dikim. Wekî din dijminatiya min dijîtiya min li dijî insanê Kurd tune giş çavê min in. Yani hemû yani êg rexna jî li min dikin û şerê min jî dikin çavê min in. İnşallah Xwedê min bi qurbana wa bike bes Xwedê wa hidayet bike giş birayê xwe yê Kurd hez bike. Yani ez tim dibêjim inşallah nizam ya heta ku Kurd hevdû qebûl nekin ji hevdû hez nekin bi rastî li hevdû guhdarî nekin bi ser nakevin. Yani nizanim ez çi bêjim. Mamosta te rast dibêjî û bi rexna jî hev welata pêşketin hev welatê Ewropî bi rexna pêşketine bi rastî. Heta gotineke Ereba lê dibê li bekîk hede sahibek li bidehek hege edûek çiye gotineke wisa jî heye bi rexna însan pêş dikeve bi pesna û bi filana û bêvana mera pêş nakeve bi rastî. Destê te sax be û di karê xwe de berdewam bike em piştgiriya te dikin di rexnê te de ev rexnê te wisa xweşik û ciwan ez bêvî me rexneger pir bibin di civaka Kurdî de. Di warê siyasî de jî, di warê civakî de, di warê hunerî de fermo. Li dawî kak Birahîm min gelek heft heşt daxuyanî devikî û nivîskî û hevpeyvîn belav kirin. Min bang li birayê xwe li hunermendê mezin Mehmûd Ezîz kir ku bê em biaxivin. Ez di riya weşana te re jî wek pêşniyar dikim bê ez û wî û ew ji malbata yani Mehmûd Ezîz û hunermendê me yî mezin e çavê me yî û ez xwediyê du pirtûka û li ser Mihemed Şêxo ji ber ez zanim gelekî şerê wê dike û yek ji malbata Şêxo bera ew pêşniyar bike kî bi Biha bi Brûsk bi Birahîm bi pirsgirêk tune. Em ê her çî di vê weşana te de biaxivin xelk jî bera li me temaşe bikin û her yek wê derdê xwe bibêjin bera xelk wê çaxê binirxînin bibêjin bê ka kî şaş e û kî ne xwedî maf e û kî ne xwedî maf e kê dizî kiriye û kê kedxwarî kiriye û kî rast e û kî haşa ne rast e. Ez di riya weşana te re bang li birayê xwe yê mezin, hunermendê mezin Mehmûd Ezîz dikim, berî yanî em ê giş bimirin, berî tu bimirî ya berî ez bimirim ya berî ê din bimirin. Înşallah ez berî te bimirim û tu bimînî sax. Lê wer em carekê carekê tenê ya û ev çend sal ez bang li te dikim nivîskî û devekî û hevpeyvîn wer em di weşanek zindî de biaxivin bera raya giştî a kurdî. Ê te re dibê çi mamoste bersiva wî çi ye naxwaze naxwaze. Ber hal ez bang dikim mi heşt car ev cara niha ye ez bangê dişînim. Xwedê ez ê mihawelê xwe vê re bikim di rêya dost û hevala re. Xwedê valayî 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 ji ber ku camêrê wek te geleka hewl dan siyasetmedar rewşenbîr nivîskar sazî wekî di hewl dan û wekî din çênebû û ez bawer nakim tu jî bi ser keve kak Brahîm ez vê pêşniyar vaz ji ana bi hêviya ku bi ser keva êm ez amade me yanî wer em biaxivin xeyo ku tiştekî te mi mafê te û rehma Xwedê lê bi birayê te Mihemed Elî Şakir xwaribe ez ana lêborînê dixwazim lê wer em biaxivin ya bi axaft law xelk hevdû dikujin hevdû dikujin piştî wê li hevdû tên dewlet bi sala şerê hevdû dikin li hevdû tên Eşair, êl, partî li hevdû tê. Ê yaxî wer ez û te jî wer ez qurbana çavê te bim. Wer em biaxivin ya. Wer bêj wela ev stran a min e, delîl û belgê me ev in, ev in, ev in. Ne te here bi derewa yanî tişta li ser me bibêje. Ya bes e, bes e. Kurd bera şerê hevdû nekin, hevdû erzan nekin. Tiştekî te hebe delîl û belga derxîn wê xelk te li ser serê xwe deynin. Ez dîsa bang dikim wer em biaxivin, wer biaxiv, wer biaxiv û têm çavê we gişa lêborîn eger min şaştî kiribe, min tiştek gotinek ne baş gotibe. Têm çavê we hemiya, mala we hemiya ava ku we li me guhdarî kir ta dawî. Spas em ji çavê te maç dikin mamoste Xwedê emrek dirêj te de di xêr û xweşiyê de mînî û serkeftinê bo te em dixwazin. Zor spas bi xatirê te. Çavê min î şev baş. Ser serê min. Spas. Şev baş. Baş e temaşevanê jam gihîşte dawî programa xwe bi spasiya we jî dikin heta nav bera man piştî demekî din çend rojê din benda be min teve program nadin û teve mêvan nadin. Silav û rêz şeva bibîne xweş di xêra xweşê de bînin. Spas.